Bi xêr hatî. Kincik li xwe dane hevdu bi xwedê hingî îşev sera serma ke wilo tê gonayê gotin. Zekî Bazî tu bi xêr hatî. Çawa ne îşallah hûn baş in. Sax bê. Ev dismal jî li me bela ne lê. Uf. Zêde zêde sar e. Sirreke pir cemidî tê, pir. Muheqeq ev sirr li hemî dera tê. Gelekî spas tu bi xêr hatî Nermîn. Gelekî spas. Hûn çawa ne hûn baş in îşallah. Heh Nisrîn. Min got qey Nermîn ne herfî min dît. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Êvar baş ji we re. Hûn çawa ne? Îşallah hûn tev de baş bin. Em dîsa şeveke dî bi hev dû re xweş em derbas bikin û qeder şev baş tu jî bi xêr hatî. Gelekî spas. Malî ava. Nermîn tu bi xêr hatî. Şev baş. Gelekî spas. Malî ava. Heval min Cimo jî îşev sar e, Xwedê pir pir sar e. Yanî em newêrin deriyê balkonê vekin bi rastî. Ev serma tiştek anî bîra min. Jiyana gund anî bîra min. Êvar baş, spas malî ava, tu bi xêr hatî Evîn. Gelekî spas. Belê belê. Amar Rana hê hello thank you. Çi bêjim ka hê de bisekine my friend thank you. Hello my friend. Ez nizanim xelkê ku derê jî lê em mecbûr in. Oh. Spas, ez baş im, gelekî spas malî ava. Ê wela dîsa êvar baş ji we re jî gelekî spas malî ava. Rehme li dê bavê Xwedê ji we razî bê. Hûn çawa ne tev de? Sar e ne wilo Nesrîn ez bêjim te got em hatine Qonya û li Qonyayê ne nihayan û li Danîmarka ne. Her du cih jî ji xwe û hemen bêje ser me her du ciha jî heye. Bi rastî cem me ne pir sar e. Lê belê wek ku berf hatiye wek ku qeşa ketiye. Ne berf wek ku qeşa ketiye. Eynî rojine gund têne bîra min. Rojine wisa berf dihat û qeşa li ser diket, pir pir sar bû. Vêca ew eynî ev serma ew roj anîne bîra min rastî. Hûn tev te bi xêr hatin. Gelekî spas ji bo na çepkê te hevalbazî te. Sax bê. Belê. Mêrsîn jî sar e ne wilo? Belkî berf li çiyayê Torosê pir xuya dike. Yanî li wir heye. Sira wê bi ser me de tê. Lê belê dîse jî sermeke pir pir hişk e wisa. Îro wilo bû. Başqa hîn ew serma nehatiye yanî. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Îşallah hûn tev de baş bin. Hêviya min ku hûn tev de baş bin. Evîn dibêje we dibê heval hûn tev de bi xêr hatin gelekî spas keça qîza min. Li gund sala ku ez çûm gundê me Kerbora wî çaxê Ne derqasî çiyayê ara ha belkî rast e. Qet ne dere qasî ne sere qasî çiyayê Ararat. Mêvan Dildar silav û rêz ji bo te jî tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Hûn çawa ne hûn rehet in înşallah. Lawkê te çawa ye înşallah baş bê. Silavê me li malbatê we gişe heye. Ez têm çavê zaroka. Gelekî spas malî ava. Sax bê Zekî Bazîd. Ci gund tê bîra me İki telefonda ablam seni izliyorum. Gelekî spas malî ava. Nesrîn gelekî spas malî ava. Sax bê rehmet lê bavê te. Tê bîra min wextê ku ez diçûm em em çûn ez sê sala li wê derê mam ez gelek cara jî dibêjim wî çaxî tim berf dibarî wî yanî wî çaxê ku di di heştêyî wa de 77 heya heştêyî ez li gund bûm ez sê sala mam. Pir berê pir berf dihat li aliyê me yanî li herêma me. Niha nayê. Niha ew jî eynî wek Nisêbînê lê hatiye, eynî wek yanî aliyê çolê em dibêjin. Aliyê çolê vî aliyê binxetê ye. Aliyê rojava yanî dikeve wî rexî di. Têlê me û rojava ji xwe bi hevdû ve ne. Yanî têl neqeba me de ye. Weke eynî weke got li eynî li cem hevdû bê yanî. Rojava û herêma me aliyên Sêbînê we ber têlê we giş wisa ye. Gundê me bi hevdû ve ne têl neqeba me de ne. Li çolê pir berf nabarê. Ne dibarî carê. Belê, niha nemaye. Rehim rehim bi timametî çûye yanî li her herêman wisa nemaye. Nexwe hela vêce beriya zemanê me, hîn beriya zemanê me jî tiştê ku bavê min wan digot, bavê min jî hîn zarok bû ji gund derket lê belê carna Carna dihat di hidûd ve bi qaçaxî dihatin derbas dibin diçûn cem birê xwe we, cem malbatê xwe. Carkî bavê min û apê min hatibûn li wir asê mabûn. Hedice Demir tu bi xêr hatî gelekî spas. Çawa ne îşallah hûn rehet bin. Ji ber berfê asê mabûn li gund nema karîbûn vegerna yanî vegerna Tirbespiyê we. Vê coxtê ku vegerihan ji me re çîroka wê digot, digot em mane di hundir û di asê û berf hat yanî xanê her kesî ber we asê bûbû. Derî û falan hatibûne girtin. Ê min got hûn ça? Min digot çiqa keyfa min dihat got ew çîrok digotin wî çaxê ez ne pir mezin bûm. Ê min digot ya bo wî hûn çilo derketin? Digot keça min di hundir û de me şibaka hinkî wilo vekirin û me bi ew berf vicit ew berf hemî digot me kişande hundir û digot me ew berf hemî kire hundir û de heya me derî Belê. Erê, klîmê dinyayê ji xwe hatiye guhertin. Perîhen tu bi xêr hatî. Gelekî spas malî ava. Silavê me û silav û rêzê min ji bo we jî. Gelekî spas malî ava. Rehme li dê bavê we. Digo go me berf dikişande hundir û yanî ji bo ne go vebê ber şibakê go em karibin di şibakê re em derkevine ji derve. Bi rastî jî wisa dikirin. Yanî heywanê we heyv bi heyv dimane di hundir we de. Ew ew hem dêziyê way çilo hebûn didane wa û hem rîsîm em dibêjin geya. Wextê ku bihara wisa dikine rîsî liv didine hevdû û wê jî dixine tevijneka dîne ji bona zivistana bidine heywanê xwe xuta ku di hundirû de dimênin. Wisa dibû. Wî wî wextî vî rengî bû. Ama îro tu dinêrê li herêma me jî qet berf nema dibare. Eyn wek Nisêbînê lê hatiye. Nisêbînê ji wextê ev 40 salê min e hemen bêje ez li Nisêbînê me. Xwedê ya sê cara ya yanî ancik çar cara pênc cara nayê bîra min ku berf hatî. Ew jî çiqasî dihat çar telyane dihat. Pir nedima diheliha ew berf. Ê îro tu dinêrê bi timametî her der bûye weke Nisêbînê. Heya ker boran welatê me bi xwe bûye weke Nisêbînê. Sal diçê carekî yan tê yan nayê ew jî çar telyana rabê diçê. Melûm wextê ku berf hatibana hem xêr û bêr kehniyê me hemî niha hatine girtin. Kehniyê hemî xitimîne av tune ye. Av nema dikeve wa birka wa de berê dehlê xwe pê av didan. Ew best hemî tije av bûn. Niha ew nemane. Ew hemî çûne. Lê belê herêma me yanî ku çend metre avê bikolin ji bona bîra av derdikevê zû derdikevê. Ew heye yanî. Çimkî mele xalê min li wir bîr ji xwe re kolana ava we pir e. Hem pê Xêra xwe kolana hem didin camêrê ku pê tişta bikin ku pê heywanê xwe av bidin wisa. Lê belê ew rihem nema yanî. Çekdar tu bi xêr hatî. Gelekî spas êvar baş. Li cem me êvar e ez nizanim çaxê û cem we jî miheqeq nêzîkî êvarî ye. Gelekî spas tu bi xêr hatî, çawa yî tu rehet î? Înşallah hûn tev de baş bin. Ama niha li vê herêma nizanim çi ji vê derê re dibêjin, li vê herêmê Çiyayê Torosê dibêjin. Yusuf tu bi xêr hatî. Êvar baş gelekî spas. Gelekî bi xêr hatî. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Yusuf silava li hemû kar dike. Rehma Xwedê li dê û bavê we jî bê gelekî spas. Malî ava. Rehma li dê û bavê we. Hevalo dengê min ew ez bêjim tê we ne wilo go gava pirsgirêk hebe hûn ji min re bêjin ji ber ku ez xwe nabînim hûn bêhtir dibînin hûn deng dikin. Yanî piskirêk hebe hûn ji min re bêjin. Derbasbûyî bê Yusuf çime law xêr e înşallah. Te serma standiye. Ê de baş e. Xwedê şefa xêrê bişêne îşallah. Gelekî spas, gelekî spas. Malî ava rehmel dê bavê we. Dîlan selam selam tu bi xêr hatî. Rehmel dê bavê te. Çawa yî tu rehetî îşallah. Dixtor jî baş nabim halla. Belkî te serma standiye Yusuf. Ev nexweşiya he jî heye. Îşallah ne ew bê. Serma jî çêdibê. Herêma we jî pir sar e. Erzirom pir sar e. Ême vayî şeveke pir cemidî bi Xwedê em dibê me çiqas sar e û vêca ka ûn çawa dikin ez nizanim. Heval no gelek hevalê me ê ku ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Ecibandinê hûn ji bîr nekin û Mexseda me jî yanî ev daxwaza me jî ji hevalê me gişa alîkariya ev du sal û nîv bêje çêbû bername xwe qenala xwe me vekiriye heval no saetê me yanî şert newa jî hene wextekî didine te got wê wî wextî de tu saetê xwe temam nekê Wisa berdewam dike, kêm dikin saetê te niza çawa dibin, wisa min jî min got ji bo alîkariyê me hevalê min bi rastî ev rê dane ber min bela xwe ji min e vekirin got dayê em dixwazin te zindiya vekê em ê hemûkê alîkariyê bi te re kin ji bo na got qenala te vebê spas kurim. Qenala te vebê ji bo wî got ji ber ku ne rastî jî qenala te hêja ye em dixwazin tu wisa ser guhê xwe veneberdê. Min jî biya we kir min got baş e hevalê min hemiya got em ê alîkariya te kin ê min got baş e. Ji bo vê yekê wextê ku zindî tê vekir hinkî saet bêhtir çêdibin. Wekî din ez bêjim em xwarina xwe çêdikin, em vîdyo xwe tavêjinê de gava ku hevalê me li wê vîdyoyê nenêrin Tu wata wê vîdyoyê nîne. Tu qîmetê wê vîdyo nîne. Wextê ku te vîdyo avêt û lê her kesî lê nêrî bû sa jî saet çêdibê. Di pêncî deqa wê lê nêrin û girin wê dev jê qerihin yanî ji xwe re naxina piskirêk. Wisa jî saet temam nabin. Hek ev vîdyoyê me hatibana guhdarkirin yanî ev zehmetî jî me nedikişand bi rastî. Ê em jî em dibêjin em dibê em pir kedeke mezin û zehmet em didin. Bira çekdar. Eyvallah nizanim. Em jî em dibêjin em vê qa kedê didin bi rastî û hem bi zimanê dayikê û hem bi kurdî û hem xwarinê me yî berê heya em karin em wa didin çêkirin. Yanî wisa em dixwazin xwarinê me yî berê ê zemanê bav û kala bi çi rengî çêdibin, bi çi zehmetiyê çêdibin. Me dixwest ku em wa yanî bi îmkan pir baş min dixwest ku ez pêk bênim. Wisa ev nexweşî û ew derket. Ev nexweşî derket me re newêrî bû wisa derkeve. Nexwe min dixwest min digot heya bi Silopiya Ku de ew Hekarî filan yanî dost li wa dera hebûn min digot ez ê çim wa dira jî ji xwe re hem ez ê ziyaret kim hem ez ê xwarinê wî wê herêmê meselen çi xwarina ferz heye em ê bêjin a aliyê me yê Mêrdînê niha em gişî zanin. Şamborek in, kutilk in, sevara, goşta, birinca, meqlûbiya, dolmena ama bêhtir yanî bi çî xwe dibêjî serkeftiya pir iroqê wê ne, kutilk in, şamborek in bi van xwarina pir tê naskirin em ê bêjin. Herêma me yî Kerboran ez bêjim meselen cihê ku ez gundê me cihê ku em lê dijîn xwarinê me ê giran hebûn wî wextî de di wî wextî de xwarinê ku qelî dixistine nav de goştê me kisût dikirine nav de ji te re bêjim yanî pir xwarineke bi lezet û xweş bû bi rastî. Ew xwarin heya bi wan jî min çêkirine me avêtine qenala xwe ji ber ku hevalê me tim guhdar nakin belkî nîv yanî ribeke va xwarinê min jî belkî guhdar nekirine bi rastî hevalno. Ji ber ku derbas bûne nabine ser. Yanî heya bi tirşika dan ya ya kundir hîn min çênekiriye. Min çend cara çêkir jî min neavêtiye de ez ê pêşerojê îşela çêkim. Mesela nîska sax û rûrûvî ser û pênc em tişt miştê hal û hemî ev ê herêma me xwarinê me yê kevn in. Min xwest ku ez çê bikim û bimêne di qenalê de ji bona wextekekî bi rastî çi qas bûrda herê wilqasî ev xwarinê me wê winda bin. Ev ê mezin ê di emrê me de ê ji me meztir niha di emrê 60 70 salî heya 90 salî jî hîn dayikê me sax hene bi gelek tişta zanin. Belkî em xwe bi wan tiştan nizanin. Em dixwazin hîn ji wan jî em tiştna bigirin. Em nexwazin ku gelek xwarinê ku em hîn wan nas nakin ew xwarin tune bibin bi timametî û em nizanibin ew xwarin çi ye. Ji bona vê yekê min xwest ku ez qenala xwe hem bi kurdî çêbikim hem bi zimanê dayikê hem xwarinê xwe yî berê. Yanî heya însanê me yî mezin hene ez niha gelek tişta gava ku ez çêdikim ez hîn jî ez zanim tê bîra min jî ku çawa çêdikirin dîsa jî ez ji wan dipirsim ez bim çilo çêdibê ez dixwazim ku ez hînî wa xwarina bibim. Bi rastî de new newindakirin. Niha li Nisêbînê yanî bi rastî tiştekî xweş e tişta ku ez difikirim yanî ku rast e gelek hîn hinek qenalê me hene bi rastî hebûn ku ew kar dikirin bawer bike Wa jî gelek ked dida, ew keda wan jî bi avê de çû. Ez bawer im ku wan jî ji bona wê yekê dev jê qerihan. Yanî dev ji wê wê bernama xwe qerihan, wê bernama xwe xwarinê. Îro jî ez dîsa dibakim hevalê xwe hemûka ê ku niha dengê min dikin. Yanî ê ku Dengê min bikin jî niha cîranê me bîla min gotibû wan min got ku hûn nanê şikeva nanê sêlê niha cîranê me hemî ev sih sala em cîranê hevdû nin Nisêbînê ji Qoserê ne aliyê Qiziltepa ne nanê wa pir xweş e nanê sêlê. Hemîsa wa xweş e hemîsa çêdike sevara wa pir xweş e. Yanî wilo bi rengekî vê carê min got ez ê em hemî bûne wek nefsê hevdu. Vê vê carê wextê ku ez hatime Mêrdînê min got ez ê çim dawê li yekî ji wa kim ez ê bê ka hûn bi xwe çê bikin ez ê avêjimê de. Wisa hingî dinya germ bû, piskirêk çêbûn em vir de çûn wir de çûn min ew ji bîr kir. Îşela pêşerojê em ê wa jî pêk ênin. Nanê sêlê meselen min got xwedê hûn çê bikin hûn vîdeo bigirin ji min re bişînin ez ê avêjimê de. Ez dixwazim ku wisa di hemî tiştê me yî berê hemî bimênê ji zarokê me yî pêşerojê re. Niha em ev evê mezin hemî em bimirin Bi rastî jî ev ciwan bû man bi tosta û bi tiştê pûçik û hamburgera û nizanim çîka wê bi ve xwe xwedî kin. Yanî wê bi wa tişta xwe. Ama xwarinê me tu bikê û nekê bi lezet in, feyda wa heye. Ez tim dibêjim zarokê xwe jî û ez dibêjim her kesî jî. Ez dibêjim xwe hînî ve xwarinê dayikê xwe bikin, xwarinê berê û terka ve xwarinê xwe yî berê qet nedin. Xwe li hêviya tosta û hamburgera û pûçîka û xwarina ji derve nehê qet nehêlin. Ji ber ku ew ti feydê nade însana. Ez vê dibêjim pirsine wiha bin hevalno ez ji we re hazir im û. Ez dîsa spasiya we dikim ku hûn jî bi me diteebin ema hûn nebin ez jî tune me ez jî tune bim hûn jî yanî em bi hevdû ne em giş bi hevdû ne. Ez dixwazim ku hûn li qenala me bi rastî xwedî derkevin ji îro pê de gava ku vîdeo jî çêbibin. Vîdeo çêbibin û vîdeoyê min piştî ku ev zindiyê min xelas jî bibin. Erê ez bêriya wê bikim ez ê serî çiqasî carekê zindî çêkim belê ne weke niha. Ez niha ji bo wî saet temam bibin ez her şev çêdikim. Hem ji ber ku belkî hûn jî ediz dibin niha. Pey re ez ê dîse çêbikim yanî ez bêriya we bikim serê heftîkekî bê duh roja bê ez ê çêbikim û ji xwe ez ê vîdyoya vîdyoya jî xwarinê xwe jî ez ê dîse ji xwe avêjimê. Ez dixwazim ku hûn li ve xwarina xwe dî derkevin bi rastî wextê ku hûn biecibênin hûn wa guhdar bikin û Û hûn û çiqa lê binêrin, wextê ku hûn binêrin li we vîdyo, ew vîdyo pêş dikeve. Diçin pêşiya başqe însana jî, başqe însan jî dibîn yanî gel başqe dibînê. Ji bo wê yekê guhdarî pir baş e yanî. Hem emekê me jî bi avê de neçê, hem qenala me bi zimanê me jî. Gelekî spas Yusuf Melî eva rehmet lê bavê te. Em nexwazin ev ked bi avê de herê bi rastî. Pirsê we hebin kerem kin. Hûn çi bipirsin ez ê bersiva we dim. Heval min bawer bikin ku xwarinê me îro û berê her çiqa em bêjin em ê em wek zemanê dayik û bava ku çêdikirin em tamê dihilênin ew tune ye, ew nemaye. Jî ev gelkî tarî ye av nîş min re bar ser. Ew nemaye ji bo çi? Ê wele jiyan te bi xêr hatî. Hûn çawa ne? Îşallah hûn baş bin. Na na wele ez nehatime Erziromê. Îşallah carekê em werin Yusuf ka got te dawet kir bake me me dawetlî bike em ê ên. Bixêr. Xwedê tu bake ez ê bêm. Îşallah wextê ku em sax bin heya hingî yanî. Qedir dikenê. Wela mere dixwaze her derî bibînê lê ka hê hîn qismet nebûye. Wela bêrî tu bi xêr hatî gelekî spas şev baş ji te re jî keça. Sax bê. Hûn çawa ne hûn tev dirhet in? Na na heya te dawetê bike ez wisa nayêm ji ber xwe. Ku te dawet kir te em dawetlî kirin ez ê êm. Oh, Hüseyin Alan, ha. Hüseyin Alan. Ê baş e ser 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 çave tu bi xêr hatî. Rehmet lê bavê te Hüseyin. Hûn çawa ne rehet in înşallah. Zarokê we çawa ne û tevda malbatê we? Wa hinekî zor e wî çaxê. De ka Xwedê mezin e, ka Xwedê mezin e. Mezopotamya tu bi xêr hatî. Ji te re jî êvar baş gelekî spas malî ava. Rehmet lê bavê te. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Ê walla gelekî gelekî spas. Silav û rêzê me jî ji vir heya Nisêbîna Rengîn. Ez tême çavê we û zarokê we tev de. Gelekî spas. Malî ava. Cem we jî sar e Nisêbîn îşev sar e bi Xwedê ev der pir sar e. Ev der pir sar e. Hala em ji Yûsif fedî dikin ku em bêjin em bê pir sar e ji ber ku ew li Erzirûmê Erzirom ji xwe ji binê îdare nabê lê belê dîsa jî em neelmî ne ku ew serma pir tê em dibên pir sar e. Heval me ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Şevê din ecibandina me pir kêm bû. Ah newlo hewa berfê wallah rast e. Avir jî ya berfê. Eynî weke ku berf hatiye û qeşa ser ketiye. Eynî wisa ye. Pir sermake hişk e. Belê. Îca min niha îro min ji Hecî re digot, min got zanê min got îro ev sira cemidî wextê ku mere derdikeve balqoneke me li vî alî heye pir pir belkî wisa hişk cemidî însana zetim dike. Xanî jî pir bilind e pêşiyayî jî vekiriye. Min got min got banê hebanê hate bîra min. Wah min got wallah. Dilê te çû qisirê? De bi xêr got hatiye ez ê çêkim. Welat. Bere keçan got hatiye ez ê çêkim ji te re qisirê jî. Wextê ku ez çûme Û bermeqlûbê erê. Û Iroqa û kutilka û şamboreka dê hemî ê zehmet in yanî. Erê erê bi xêr ez ê hemûka çêkim. Erê. Hûn hemû dawet dikin. İnşallah inşallah qismetê we ji ez ji xwe xwarinê me ev in yanî başqa erê piçkî zehmet in ama bi lezzet in xweş in jî. Bawer bike ji we xwarina xweştir jî tune ye yanî. Niha bi reng ne wisa ez wa xwarina jî pir hes nakim bi Xwedê. Yani gone ev xwarinê giran bin em elimî ne wê. Tu jî kutilk ê baş e kî ji we were û min dawa çi bikin bi Xwedê zê wê ji war çêkim. Ser serê min ser çavê min. Kî ji we were ser serê min ser çavê min ji xwarinê û ne rehettir. Aslında berê zamanê berê mêhvan pir bûn. Gava ku dihatin min bêhtir zanîbû ez xwarinê çêkim. Ez elimî bûnim elimî bûme wê xwarina giran, beroşê mezin, xwarina pir. Xwarina pir jî ku bi hevdû re çêdibe bi rastî tema wê bêhtir heye. Kutilk haşlanmış içli köfte dibêjinê de haşlanmış içli köfte yanî ê ku em di nav avê de dikelênin em wisa dixwin. Em bi xwe wisa dixwin hinek jê dikelên û diqelênin. Em qelandî jê hes nakin. Em wisa germ dikelênin û em wisa dixwin. Hinek jê Rûn sor dikin û bîbera sor jî dixine nav de û sa ser wa kutilka dikin. Em ji wilo jî hes nakin. Em sade jî hes dikin. Em dikelêne û em wisa dixwin. Ya ez ê kîbazî dayikê ez çûm dawî du vîdyo te hebûn li min ecibandin bi peyam çêkir hatim ez niha diçim kirim heye karê te heye ez li demeka kurtasî vegerim ser serêm ser çavê min Zekî Bazîd gelekî spas. Ka hûn tevlî bibin sohbet xweş e yanî ez ji bo wê yekê gelekî spas malî ava. Kengî hatî ser çava. Hîm bûm dest a. Em wisa çêdikin yanî. Bawer ke kutilk nizanim li hemî li gelek herêma kutilk çêdikin hela kurd hemî jî kutilka ji xwe çêdikin. Lê belkî ji hevdu cuda bin yanî. Hinek grover çêdikin wextê ku ez çûme balî kesîr Me dayikeke mala tiyalî bû min çêkir min avêtiye bernamê jî. Ê wisa wê wê cuda çêkir ne wek ya me bû ne wek kutilkê me bû. Ê em jî fêrî kutilkê xwe bûne bi rastî. Yanî em elimî ne kutilkê xwe heval û ez kurdîya akademî diaxivim ez dixwazim ku ji bo ku bêhtir her kes berê xwe bide akademî. İçli köfte ha. Ûn ûn bi tirkî dibêjin. Ha. E, em e, kutilk jî e, nizanim kutilk bi kurdî ye ez dibêjim bi erebî ye bi xwedê ez nizanim vêga. Em ji wextê tê bîran ve em dibê kutilk. Velo destê min nagihê we ez çayê bidime we. Ez vixwim îşallah çayê we jî li ber we ne. Û bi xêra xwe ecibandinê jî heya hûn karin ji bîr nekin. Ji ber ku ecibandin jî pir karê wê heye û şîrove jî pir karê wê heye û nêrîna vîdyo jî pir karê wê heye bi rastî. Yanî ev e ji xwe gava ku were nêr lê hûn li vîdyoya binêrin vîdyo pêş dikevin. Diçin pêşiya hineke dî. Bi dest xwe re diçe pêşiya başqa însana. Ê wele gelekî spas. Nermîn îşev çênekir wela. Qey hîn negihaye. Gelekî spas. Efiyet be ji we re. Heval me hinkî em em çi çê dikin bi rastî em çi çê dikin em dibên Em dibin te'ma vê xwarinê nemaye. Yanî belkî niha dayikê mezin jî li cem we hebin, guhdar dikin. Ez dixwazim ku ê wey mezin, dayik û ew li cem we hebin ber ew jî guhdar bikin. Wisa bêhna wa jî derkeve û zemanê berê were bîra wa jî û keyfa wa jî were û ew jî kêfxweş bibin bi rastî. Ez dixwazim ku hûn hemî jî dayikê we hebin, dayikê mezin di hundir wa de. Ez dixwazim ku hûn wa jî bernameyê guhdarî wa jî bikin bi rastî. Ji vir pir zû nayê vê derê. Na na Nermîn wisa belkî karê wê heye xuya nake. Nexwe ji wir çayê çêkiribana. Wek ku karê wê heye bi rastî. Ya dayika ku zarokê wê hebin bi rastî karê wê pir e. Tim bi zaroka ve dixwaze zaroka jî xelas nabin. Em dibên Em dibên Çagiran e. Erê walla. Xwedê pir giran bûye. Walla pir giran bûye rast e. A me niha heye wextê ku em ji Nisêbînê e hatin me me kîsekî mezin da girt me bi xwe re anî wa hîn. Hinek maye lê belê ne pir maye yanî vê heyvê jî wê têra me bike vê heyvê heyva pêşiya me jî belkî têra me bike lê bi rastî Ê welle gelekî spas Mezopotamya jî wa ji we re çêkir hem de pasta jî danîn piskewît danî hemî tişt da we gelekî spas Mezopotamya sax bê. Malî eva. Hûn gorava min dikin. Hûn hemî mêvanê min in. We ez nadime we way hûn didin. Gelekî spas. Malî eva. Walla ê me zavayê min diçe Iraqê. Qîza min li Nisêbînê zavayê min diçe Iraqê ew ji me re têne camêr. Hîn me ne me nekiriya. Tim wextê ez li wir belkî 9-10 kîlo me yanî ji me re anîbûn me kiribû ser hev de me anî em jinkî ve wê dixwin. Gava gerek ne yanî tune bê em ji sûkê jî dikirin dikanê ew jî got me re nas dike wa. Hinkî yanî pir milet çaya ew çêdikin ya em dibên sexte yanî ya ne baş çêdikin bi rastî. Me re nema bi kesekî behwer dibe. Ya. Heval bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Mezopotamya tu çûyî ya Yûsif? Xêra xwe herna qenalê hevdû jî alîkariya hevdû bikin. Xwedê nizanim min vîdyo gelek ya ji we me meyzandin pir me şîrovê guhertî min nedîtin tê de nizanim vê cehîn û çûne û neçûne nizanim. Heval me ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin û û kerem kin bi me re civata me guhdar bikin. Em ê gelekî kêfxweş bin û em hinkî Ha, ê baş e Yûsif baş e. Alîkariya hevdu bikin û bi rastî jî çi vîdyo bê yanî gerih bê, xwarin bê, çi bê bi hevdu guhdar bikin û biecibênin û û şîrove xwe bikin de ji bo qenalê we hemûka û saetê we hemûka çê bibin hîn ji niha de yanî vî karê xwe bikin. Beriya ku wisa pêşiya we teng bibe. Erê. Wilo di eynî sen eynî kêlîkê de neçin bera çend saet bikevê de peyra herin. Ê baş e gelekî spas malî ava sax be çekdar. Sax be malî ava. Xwedê Belê. Ecibandinê heval ji bîr nekin bi xêra xwe û û heya hûn karin jî hûn hem ecibandin hem jî heya ku îşê we Dixwazim yanî hûn tevlî me bibin. Piştre jî hûn ji bîr nekin dîse jî hûn vîdyoya hemîka guhdar bikin. Ê ku înternetê we hebe, meselen vîdeoyê min pir in, ê ku beriya niha me sohbet kiriya 226 vîdeoyê min hene yanî 226 belê 226 vîdeo hene yanî înternet hebe hûn karin li wan vîdeo hemîka jî binêrin. Her carê hineka, her carê hineka. Ê me sohbetê hingî jî hene em em pevra me civat daniya gelek vîdeoyê me hene ê ku me zindî vekirina me civat bi hevdu re daniye û hinkî dûvdirêj in jî yanî saetek in, du saet in dîsa du saet û tiştek in. Yanî ê ku înternet hebe karê wa jî guhdar bike bi rastî hem dîse jî saetê me çêdibin bi wî rengî jî. Belê her her vîdeokî carekî her vîdeokî carekî hûn ê guhdar bikin. Yanî gerek nake du cara û sê cara ji ber ku careke tenê dibên heq heye. Wextê ku hûn du cara sê cara jî guhdar bikin weke ku dibêjin ew vala ye yanî wisa dibêjin carekî. Wextê ku tu vekê tu bikeve vîdeo de û tu lê nenêrê yanî tu guhdar nekê ew vala ye. Tu çiqas şîrove bikê jî vala ye. Ez bawer im min nîvê vîdeoyê te meyzandiye. Ê wela her bijî ji te re gelekî spas. Malê ava rehmet dê bavê te. Hewayê got te lê meyzandî bes lê meyzêne. Êdî dewam bike. Mesela niha tu li mitfeq tu li mitbexê rûniştî li xwaringeha xwe yanî em dibêjine mitbexê. Tu niha rûniştî tu karê xwe dikê veka. Ji xwe ê ku ji min hez bike vîdeo veke li dengê me guhdar bike yanî li min nenêre jî wisa dengê min guhdar bike. Wilo rehet yanî pir rehet e bawer bikin Nermîn tu bi xêr hatî tu xuya nakê her kesî gazinc te dikirin digot çayê îşev neda me ka min got wela hebê karê wê heye. Şevê dî pir dawa. Îşev xuya ye ku karê wê heye. Ez îşev ji piştî nîro pê de min li hem min firaxê xwe davêtine mekînê û min derxistin û min paqijî dikir yanî îro pê de ez di vir de bûm. Min li çiqas vîdeoya meyzand. Hemî vîdeo yanî başqa însana. Min li çiqasî meyzand. Hem ê yabancî jî hebûn û hem ê me jî hebûn ê kurmancî jî û hem ji xwe ê me yê kurmancî hemî bi tirkî çêdikin. Min li bi tirkî diaxivin yanî bernama xwe çêdikim. Min li 37 vîdeo me meyzan, 37 vîdeo min guhdar kirin. Heya ku bi dawî bûn. Min yo şîrovê xwe dikirin û min dieciband û ez derdikevim. Ya dî diha min li ya dî dimeze wisa eynî bi dorê. Çimkî Gava mesela niha ku ez vîdeoya te vêjime agahî ji we re tê ne wilo ji we hemî kar tê. Yanî dibê filan tişt çêkiriye. Aynî ew agahiya kê ji ber ku min pêl zîle her kesî kiriye, min pêl zingilê her kesî kiriye. Wextê ku ez bûma endamê we, ez bûma abonê we, min pêl zîlê kiriye. Kî ji we çi çêdike ji min re tê. Û ku ez dibînim ji dest xwe re. Wextê zemanê min hebe. Zemanê min nebe erê belkî çend saet hinek carna hinek dikevine neqeba wê de. Heya ez yanî ez wil qasî ez îşê xwe saxlem dikim. Ez wijdana min nerehet e yanî. Ez bim însan wî qe emekî dibînê ez ji xwe qeyas dikim. Ama ew ji min re ne wisan e. Qet ne wisan e. Belkî, belkî hinek ji wan carna dinêrin ama ez nebehwerim, ez bi wan nebehwerim qet. Ere wela îro vî qasî hevalê Yusuf got ku em li hêviya çaya wê bimênin got em ê hewa de. Got em li hêviya çaya wê bimênin got em bimênine bê çayê êwayî te te xwe jêhatî kir te de. Ya wela spas. Belê heval no pirsine we ez dixwazim ku hûn jî pirsine bikin tiştekî bikin de ji bona ku ez zanibim yanî ez çi bêjim. Û xwe bidine xuyakirin ez we bibînim yanî bê şîrove gava ku hûn bihêlin ez jî dimênim sekinî yanî tiştekî ez bêjim ez nizam ez çi bêjim. Bi rastî karekî pir zehmet e lê min xwe daye ber min gotiye ez ê bime serî nexwe ev kar Zarokê min bene bi rastî jî min ê dev jî qirhe bene dibê tu xwe pir diteebênî tu xwe pir diqeherênî tu biya me bike tê dev jê berdê. Ema destê min jê nabê yanî destê min jê nabê ez dibêm min sozek daye dibêm ez ê soza xwe bime serî bi rastî. Ê walla tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Belê belê siba siba ze ew keye mekteb jî heye belê. Bi kurdî dibistan. Bi kurdî dibistan e wekî dî jî em dibê em dibêjin mekteb. Yanî me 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 li binxetê me digot medrese. Em li vir jî dibê mekteb. Ê ne çêkir? Way Nermîn çêkiriye wa pasta danewa hewayê me te nedît Nermîn Gultekîn. Çay jî çêkir, pasta jî danewa. Mêven çi dike mêven? Ah. Walla hewayî va ser sifriyê. Va jina hêja ser sifriyê da girt û dawa ha. Te şekir nedanî bir Nermîn. Yusuf ew bê şekir navexwin. Her bijî ji we re walla her bijî. Her bijî. Hûn karê min dikin kar gerek ez walla Ciwan Demir gelekî silav û rêz ji bona we jî tu bi xêr hatî. Çawayî tu rihetî. Newlo Xwedê emrê dirêj kî emrê dirêj kî înşallah. Gelekî spas Xwedê emrê dirêj. Hewa şekir jî şiyand. Xwedê nermî jî hatiye. Ê walla spas ji bona te jî Ciwan. Gelekî spas. Hûn çawa ne hûn rehet in înşallah. Ha min xwest ez tiştekî dî ji we re bêjim hevalno. Destmala xwe ez wisa bi vî rengî girê didim, yanî belkî niha gelek difikirin dibê ev bi rastî gelkî sofî ye û yanî gelkî xwe wisa dinixumênê. Yanî em neçê ber dilê we bi şikilkî dî me hûn tiştkî dî neçê ber dilê we. Em ne wilo ne, yanî ne wilo ne, normal di halê xwe de ne. Ji xwe wan dibînin di vîdeoyê min hemî de jî destmalê min di bin guhê min de ye. Belê, belê, belê her tiştî emek lazim e rast e, xebera we ye. Ne wilo jî yanî min got ji bona ku wisa rehet pora min nekeve nav çavê min pora min pir di bin toqawa de xwe nagire wisa bi dest xwe re derdikeve. Ez bê ji bona ku wisa asê bibe ne derkeve li min nebe bela ez bi vî rengî asê dikim pir. Wekî din tiştkî dî tune ye yanî dibe û pir ez gelkî ya normal halê xwe de li mêja xwe wa dikin û ew faz gelkî pir zêde ez serê xwe naêşênim wekî din. Gelekî spas malî ev e. Yani em normal di halê xwe de ne bi rastî. Em ne go yanî gelkî zêde ez pir tişta ji çi jî bê tişta pir zêde bê ez pê de naçim ez jî hes nakim gelkî. Ez ji bo wê yekê ez destmala xwe pir asê dikim. Ez bi ji bo na got dîsa jî sebra min nayê yanî got derdikeve di bin toqê de ez aciz dibim bi rastî. Ji bo wê yekê ez asê dikim. Û wekî din jî ez ti carî ez ez tim got derdikevime ji derve jî ez wisa asê dikim. Ez bi ji bo na got ez Newlo rast a, belê. Çûbûn, ê me ûn çûn bexçê pirteqana, he, ûn çûn gundina. Hum. Ê me îro, îro Nermîn neya ji derve bû? Îro pir sar e û çawa çûn? Yanî îro gerek hî ûn ji malê nederketibana. Pir sar bû îro. Na wala sar e, pir sar e. Duh zaroka de'w kir goya digot tim tu di hundirû de yî. Tu aciz dibî, tu bi ya me bike em ê îro derkevine ji derve, em ê ji xwe re mangalkî tiştkî çêkin û em ku dê bixwazê em ê çine wir. Duh min got ez amin nabim bi Xwedê dinya pir hewa tê guhertin yanî ji hew saetkî dî min got wê bê reqreqa ewra û serma em em li mala xwe bin çêtir e. Yanî duh xweş bû dinya. Bi rastî dîsa jî hinekî ba dihat ew bayê ku dihat pir cemidî bû. Ama îro zêde zêde sar e. Erê em dibê ser e, em di xanîkê xwe de rûniştîne, em sobê xwe pê dixin, em agirê me heye, ê ku doğalgaz bê ji xwe doğalgazê we heye, em li ber qilîma ne, em li ber sobê ceyranê ne. Camêrê ku ji derve li çol û çiya hene, camêrê ku cihê we tune ye hene, camêrê ku Xelkê ji bo ne kirê derxistine ji derve dibe çima kirê me biha kiriye hûn perê me nadine me zêde derkevin ew hene feqîrê ku nan bi dest wan nakeve hene yanî dirûm ji hevdu ferq dikin. Dîsa şikir ji Xwedê re em çawa bê em çi bixwazin em dikin piçkî îmkan hene. He. Ê çê dibe, çê dibe erê. Rast e ji derve yanî hundir û miheqeq hundir û xweş in çilo bê yanî tu bi kêwnekê agir zivistana agir heya. Ê wele Şîlan tu bi xêr hatî gelekî spas malê ava. Gelekî spas. Hûn çawa ne hûn rihet in îşallah. Ya. Erê wallah, erê wallah Xwedê Teala alîkariya we bike. Rast e. Sonia Bot hey how are you? Thank you my friend. Hello. Gelekî spas. Sax bê. Spas ji bona te. Ka kesek ji we zanê Yusuf dizanê Sonya Tankes. Ha va Yusuf got. Ê ne min jî got Tankes. Ka tiştkî dî bêje Yusuf. Min jî ew got. Bê tu bi xêr hatî, bêjinê bê tu bi xêr hatî. Bi xêr hatî çi ye? Belê Şîlan, wela li cem me jî wilo sar e. Li her derî sar e, ev sira berfê tê. Li hemû dera sar e. Kesekî ji we zanibe îngilîzî biştexilê? Xilas bû ê ne min jî ew got. Min gotim min got hello my friend, min got thank you. Ê ya min ji ya te bêhtir bû naxwe wallah. Erê. Wala me got me xwe çend gotina elimênin em ça tu çawayî. Aslında mamosta mamostayê me yî got dersa Holan Holanca de öğreniyorum. Ew dersê didê got me xwe jê eliman dibana. Erê, me xwe eliman dibana çend gotinê wisa baş bû. Erê. Erê erê min ji Yusuf bêhtir got. Min jî got qey wê Yusuf tişt ne baş bêjî. Şayîza Selam aleykum abla. Aleykum esselam. Gelekî spas. Tu bi xêr hatî malî ava. Şayîze tu çawa yî? Îşallah hûn baş bin. Hûn rehet bin îşallah. Ez elime 4-5 gotina lê belê tişt ne dî wisa me xwe elimandiba ne ji bo nava hevalê me yî biyanî. Di bernameyê de jî ez eynî wisa dikim, ez hello dinivîsim, how are you, thank you, Ok, şey çi ye eşareta dideynim, a wilo a tiştê wilo didim. My friend ez elimî me, my friend heval e yanî thank you my friend. Hizûr sever gelekî gelekî spas tu bi xêr hatî. Xwedê ciwan de mir jî dikenê. Ê em çi bikin walla. Yanî me re zanibê çi zimanî bi rastî baş e. Lê gotin ne ez ê eyn talî xwe elimênim wilo weke ku em bê çawayî gelekî spas Xwedê Teala ji te jî razî bê Şayîze. Şayîze te û Evîn we hevdû nas dikir Nermîn ji min got. Nergî, Nermîn ji min re got, nizanim digot eyn ew Evîn jî hevdu nas dikin. Erê. Ê ne ez wê dibêjim hewa riyo. Hewa riyo jî ez zanim. How are you my friend, thank you. Weke ku tu bê tu bi xêr hatî. Hello, hello merheba ye weke tu bê ez wa piçikî îdare dikim. Em wilo çend gotinê wilo bêjin heke hineke wilo biyanî ketinê de carê ji bo ne ku em bersiva wan bidin. Ha. Belê belê. Çayın nerede Evin Nermin Nermin Gültekin okul arkadaşım eviniz aşağısından oturuyorlar. Ev hevalê hevdû ne qey bi hevdû re vêce diştexilin. Eyvallah gelek. Ser sera ser çava hûn tev dihatin. Hevalino bi xêra xwe ecibandinê hûn ji bîr nekin û dîsa jî ez dibêjim ji bona qenala xwe ez alîkariyê ji we teva dixwazim. Êgo dengê min tikê neketibinê de bi rastî ez wa jî dawet lî dikim. Ez dixwazim ku hûn jî li qenala min xwedî derkevin bi zimanê dayîkê ye. Xwarinê zemanê berê jî tê de heye. Her şikil tişt yanî me avêtiye de 225 vîdeoyê me hene hevalno. Ama mixabin ji ber ku nayêne guhdarkirin saet temam nabin. Nexwe her vîdeoya ku me avêt gişa guhdar kiribana. Ev ha em em wisa nedibû yanî me ev zehmetî jî pê re nedikişandin. Hevalno gelekî spas Mezopotamya ji bona çaya te jî. Belê. Yanî bi rastî em jî kedeka pir zehmet dibînin. Çavê min têşine va. Ez tim lê dinêrim. Ez xwe rehet jî nahêlim yanî îro ji nîro ve ez li vîdeoya dinêrim. Erê min tim min difikirin û min li wan jî nedinêrî heya ku xelas dibûn min nikarîbû çavê min têşa. Yanî gerek nedikirin jî gelek a ji wan zaten min dengê wan dikir. Lê min li wan di hisan min guhdar kir yanî min li gelek vîdeoya nêrî îro û her roj jî ez wisa dinêrim bi rastî. Gelekî spas Malî Ava, rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Em dibêjin em dibê îşela yanî pêşerojê em destê min ji bernama min nabe rûpela min nabe bi rastî ku ez dev jê berdim yanî wextekî dewlo hinkî ez carna gelkî aciz dibûm min digot ez ê dev jê berdim destê min jê nedibû yanî min car dî jî min got wellah min soza xwe daye ez ê soza xwe bi rastî jê zê bime serî. Ez li xwe nanihim yanî bi rastî ez li xwe jî nanihim ji ber ku min sozek dabû ez nexwazim ez ji wê soza xwe jî vegerim. Him. Ê baş e keçikan baş e viyan. Sax bî, rehme li dê bavê we Xwedê ji te razî bî. Ez alîkariyê ji we hemîka dixwazim, yanî heftîkekî ka em binêrin saetê min temam bibin. Jê û pê de jî ez dixwazim ku hûn vîdyo carê ku em avêtinê de vayê ku derbas jî bûye ji vîdyoyê min ji ber ku pir in hûn karin wa jî guhdar bikin. Ji ber ku îro heman bêje bel belkî înternetê her kesî tune bin ez nabê ileya her kesî jî heye ê ku tune bin ji xwe min gazina ji wan nakim. Gelekî spas malî ava rehmeldê bavê we. Ez dixwazim ku hûn ji serî de dest bi vîdeoyê min bikin înternetê we hene mesen hûn vekin Zemanê we hebe ûnê min guhdar jî bikin. Hewceya we pê çêbû bi xwarinna ji xwe ûnê guhdar bikin. Wekî din jî hewceya we bi xwarinê nebe ûnê vekin heya ku xelas bibe. Ûnê pey re ecibênin, şîrovekî bikin û tamam. Yanî vî rengî bawer bikin ne pir zehmet e. Yanî ku mere bixwaze ne pir zehmet e. Ê wela gelekî spas malî ava rehmet lê bavê te. Baba dibê ez ê ji îro pê de vîdyoyê te hemîka temaşe bikim. Ez gelekî spas dikim ji bona te malî ava. Yanî bi rastî ku mere alîkariyê bi hevalê xwe re bike mere yê wilokê yanî û pişt wê re wextê ku hûn ji min hez bikin ji xwe hûn ê wisa kin û wextê ku hûn hez jî nekin ew başqa ji xwe ji min hez nekiribane bi rastî hûn nedihatine qenala min jî. Delîla tu bi xêr hatî êvar baş ji te re jî gelekî spas. Silav û rêz ji bona te jî canê Xwedê zaroka bihêlê. Em baş in elhemdulillah. Hema ku hûn baş bin gelekî spas. Hûn çawa ne Delîla? Îşallah hûn baş bin. Xwedê Delîla jî însaneke fedakar e lê carna serê wê lê dixê. Ku serê wê lê dixê tam tê û ku serê wê lê naxe jî dev ji me diqerihê bi timametî dev ji me diqerihê. Îşallah îşallah em baş in elhemdulillah îşallah hûn jî di nav xêr û xweşiyê de bin. Newlo Delîla, Quran carna jê belkî duh yo rima dikê, şîrova dikê, guhdar dikê û carna tu di meyzênê heyvekî jî ez Delîla nabînim. Bi nizanim wey dikenê jî bi rastî. Zaroka nekine hêncet, vê qet ji min re nebêjin. A, meyzê ne way ew bi xwe jî dibêje rast e. Vêca ez jî min dev jê qerihaya yanî ez bêm bi Xwedê ka wilqasî heya ku moralê wê weriyê de ew bi xwe wê lê meyzênê. Way ew bi xwe dikenê bi rastî zanî. Ya rast e zarok gava ku hebin Pir zehmet e. Ama gomere bixwazê pir rehet e jî. Yanî tiştkî pir rehet e. Tê li xwaringeha xwe tê xwarina xwe çê bikî îro min sê ji çilî kêm bû. Sû heft vîdyoya li vê derê min karê xwe dikir û min li we hemîka guhdar kir vîdyoya xelkê û ê biyanî ya yabancî zaten fehm jî nedikir. Ama min digot ji bona ku saetê va çê bibin. He. Ê aferim. Aferim ji te re. Hem firaxa dişoyê hem li min dihsênê. Aferim ji keçika min re. Ya. Ê wallah aferim çi jî hatî. Ya hem firaxa dişoyê hem min guhdar dikê. Ya Rabbî. Her bijî ji te re bêrî. Her bijî. Ha mesela niha bêhna we jî naderkeve yanî xwedê ku hûn dengê min dikin, hûn bibînin, hûn sohbet bikin. Bi xwedê ku heval min wisa bikin nîne, ez qet ji civata wan narabim. Hele bi zimanê xwe yanî niha evê dî li bin diketinê de way nema ji binî jî tên. Tên di meyzên kurdî ye derdikevin nema tên way niha nema tên dinêrin jî. Yanî belkî dinêrin dinêrin ku kurdî ye dev jê diberdin ji ber ku fehm nakin ama Ez jî li biyaniya guhdar dikim, ez bi biyanî nizanim kî, ez ecinebî nizanim. Ez wa guhdar dikim. Yani vîdeoya ez lê nenêrim jî ez guhdar dikim û ez diecibênim. Û tiştkî di binê wê de çizgîkî, gulekî, tiştkî tavêjimê de û diçê. Ê wala gelekî spas malî ava. Sax be Delîla. Gelekî spas. Hinek heti tevlî me nedibûyî ev çar pênc rojê me ye em zindî divekin. Te wê rojê te got mêhvanê me hene. Ev hevala Delîla jî heval ne bi eslê xwe Batmanê ye ji li Elmanya ew jî dijî ji ber ku. zû di qenala min guhdar dikê gelekî spas ji bo wê jî bi rastî keda wê jî heye. Hem guhdar dikê hem şîrove dikê pir hem hemî qenalê kurdî bi rastî guhdar dikê. Tu li ku derê dinêrê delîla tê de ye yanî fedakar e. Tu bi Xwedê kî Şîlan. Maşallah. Aferim jê re ez kezebeyê bixwim. Ez jî maçî dikim. Her bijî her bijî jê re. Ê baş e qewet be ji te re Xwedê zarokan bihêlê. Oxir be ji mêvanê te re jî. Ne ne tu wekî dî jî kêlîka keyfa te tê tu dikevê ber de ama wekî din serê te gokê lê nexê tu qet na nakê şîrova ne şîrova û ne tu dinêrê. Ama înternet heye hûn karin yanî vekin li vîdeoya me ha di xwaringehê de ez hemî tiştî dikim bi rastî yanî di midbexê de ez hemû tiştî dikim ez îro ji midbexê nederketime erê ez diçûm îşê xwe dikir û ez dihatim ez di vir de bûm hemî vîdeo xwe min di vir de nêrîn yanî hem min dikir şarzê de jî û hem min dinêrî û hem şîrovê xwe jî dikirin û Yanî wisa derbas bû. Bi rastî ku meriv bixwazê tiştekî zehmet tune ye. Heval me ecibandinê bi xêra xwe hûn ji bîr nekin. Ecibandin jî karê wê pir e. Û Gotinine me kurda hene dibê devera ku mere hêviyê jê nekê mere gazina jî jê nakê bi rastî hêviya min jî miletê min e ji bona wê yekê jî ez jî gazina bi rastî ji wa dikim û heqê me jî heye û Ejder Gurbuz Senat Perdesî silav Gelekî spas malî ava sax bê rehmet lê bavê te. Çawa yî Ejder îşallah tu baş î. Gelekî spas. Xwedê kurê te bihêlê îşallah. Hûn çawa ne? Karê we çawa ye? Êwala gelekî spas Ciwan Demir sax bê. Malî ava. Duh me va vîdeo got niha em çê dikin ji min liya şevê dî jî nêrî û liya duh jî ka min got ez binêrim bê çawa diçê. Wa ew jî elimandiye telefonê ne wilo? Ma ka zarokê got ne elimine telefonê hene eceba? Wa got em ne elimênin way wa ew jî elimandiye. Aferim aferim. Malî ava rehmel dê bavê û Xwedê ji xwe razî bê. Heval nû ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Ecibandinê me pir hindik in ya. Pir kêm in. An hûn xwe ji bîr dikin. Erê erê na kes nemaye tune kes nemaye ku bi rastî ku neelimî bê telefona kes nemaye heya bi zarokê ku nûka çê dibin hemen ku piçkî bi ser hişa ketin telefon destê wa de ne. Ema xwezî neelimî bane lê îmkan nîne ji ber ku tim li ber çavê wa ye. Dielimin yanî mecbûrî. Nexwe ez dibêjim gelek jê dixwazin dibê em naxwazin ku zarokê me fêrî telefona bibin lê belê çara wê nîne. Ê welle Zerda tu bi xêr hatî. Şev baş, gelekî spas. Çawa yî îşallah tu baş î. Gelekî spas qîza. Ê welle. Malî ava. Kî ji we çayê dibixwe? Yan vê kêlîkê xelas bûye wela ez nerabûm xeyre nekir ku ez ram dar bêxim. Keçik jî hê nehatiye ji kar. Ê wela spas. Newlo. De baş e baş e. Ê de baş e. Baş e Ejder. Afiyet be ji we re. Afiyet be ji we re Rabbî. Berfa we jî heye li Almanya çekdar? Walla zirda rewşa me baş e gelekî spas malî ava. Sax bê Xwedê emrê te dirêj kê. Em baş in elhemdullah. Gelekî spas. Îro çend roj e hinkî ez zindiya divekim piçkî ez hinkî xwe dibetilênim wekî dî elhemdullah em baş in tiştekî me te em ez pir keyfxweş im bi rastî. Yanî pir bêhna min jî hem ferh bûye moralê min keyfa min li ciha ez Rûzgarim Bahçesî tu bi xêr hatî şev baş tu bi xêr hatî serçave hatî gelekî spas. Dayika Delal gelek mirov telefona herî rind dibidê destê zarokan zarokên wa kurda pir aqil newlo. Rast e. Xwestisnûre heye. Sewt û Xwest û serma heye. Na rast e. Belê. Xwîsî û serma heye. Belê. Rûzgarim Behçesî gelekî spas malî ava sax bin. Temama nanê qurban sax bê. Xwedê emrê te dirêj ke gula min. Navberek. Ez navbera nadim Delîla. Bi Xwedê navber nago ez divixwim ez çaya xwe didagirim. Ê karê min jî hebê ez dirabim diçim û têm yanî ew bi xwe bi hevdû re diaxivin. Em çar saeta tê de dimênin. Yanî ev çar pênc roja em çar saeta vekirî dimênê qenala me heya saet duwazdehê şevê. Ê ew jî camê re bi hevdû re diaxivin wextê ku ez herim jî. Ê baş e Delîle ser çava me ji bîr neke. Tu nayê qenalê jî tu şîrova jî nakî û tu li vîdeoya jî nanêrê. Gelekî spas. Te ez ji bîr kirime weke ku ez têm çavê zarokan. Kengî te xwe da hevdu dîsa elbenda te ma. Were tevlî civata me bibe bi rastî jî pir xweş e. Lê piçikî nivîsandinê hûn aciz dibin ê me ez diaxivim piçikî nivîsandin zor e yanî heya me re dinivîsê. Belê Nisêbîn jî se bayê berfê rast e her der wilo ye. Yanî hemû derwayî li Elmanya jî dibên dibê pir sara, vayî li Tirkî jî li hemî dera dibên sara, va cem me jî sara, Nisêbîn jî hûn dibê sara. Dirûma apê me baş e, baş e elhemdullah ew jî baş e. Gelekî spas. Malî ava zerda, sax bî qîza. Baş e ew jî baş e elhemdullah. Ew li odê dirûnê û em jî li xwaringehê ne em li midbexê ne. Îşallah Delîla gelekî spas. Seqem û qeşa rast e. Eynî min kêlîkadî gote te min got ev Sira wê eynî sira berfê ye. Vê coxtê got hîn mexrebê min gote zaroka min gote hevalê xwe min got bi Xwedê ev seqem tiştek anî bîra min, gund anî bîra min. Gelekî spas Delîla tê herî çayê jî vexwê baş e. Belê belê gelekî spas Zerda tu sax bî. Ha Yusuf Yusuf şekir ew belkî ewa got dibê çi ye navê ev qehwe ye yan na çay ye. Belê çay ye. Wa walla nizanim min nedît min li xebera guhdar nekiriye gotine çarşembê wê bê belkî. Ê de îşallah îşallah bere were xêr û bereket e. Îşallah îşallah Delîla. Karê te nebe tê bê qîza me. Belê belê. Ê ew heyfa xweş te dihilênê bi rastî. Te va carê dî digot ew jî dibêjî. Çê dibe? Çê dibe yanî ev hewa bi rastî jî ya berfê ye. Hewake pir pir cemidî ye. Rast e yanî ew hewa dirûmî fehm dikin çê dibe ku rast dibe. Yanî bere rehim were çiqas were ser serê me ser çavê me were yanî. Em çawa bikin yani? Gava rehim jî tune bê ev ziraet û ew jî newin ji xwe wê bê xela yanî ji xwe hemû tişt firiya ya zam û nexweşî û û hemî tevlî hevdû bûye yanî gava ku ev berf û ew were wî çaxî rehim jî wê hebê. Heval bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Hevalê ku tevlî me dibin ez spasiya we hemû ka dikim dîsa gelek heval Ê wala bi Xwedê em qehwê li hevdû bela dikin baş e aferim ji we re her bijî. Heval no ê ku nûka dikeviyê de bi rastî ez qenala min qenala xwarinê ya ji ber ku Mêvan Dildar dayê îşev jî hevalê te Kî ji we nehatin ha? Kîjan wek kîjanî nehat mêvan? Şîlan kîjan nehat? Ez bijim giş hatina. Quran. Quran got tu tiştekî wilo bike mêve Şîlan. Got tu tiştekî wilo bike tê tê pir tiştekî baş kî. Hevekê lîkê min ji bîr kiriye tiştek nayê bîra me siza. Belê he ez ziwa zanim ez dibêjim ew niha karê wa belkî heye. Deka dîsa navê wa binivîse. Baş baş e baş e navê wa binivîse. Quran te baş kir Şîlan. Xarinekî çêke em ê bixwin xeltikê. Bere bê ez werime Nisêbînê ez ê çê bikim bêtifaq. Ya havînî em hatine Nisêbînê bi rastî havînî jî pir germ bû me qet nikarîbû ku ez wisa Dua xwaringeha de rûnim, bisekinim, xwarinê pir çê bikim. Bi min zehmet bû, min nikarîbû ji ber germê. Zivistana rehet e, mere karê çê bike. Zivistana ez adiz nabim lê belê her sê heyvê havîne ez pir adiz dibim. Min gotiye ji niha û pê de her sê heyvê havîne ez ê xwe bidim cîkî hînik, ez nema diçim cihê germ bi rastî. Ya. Wala Yusuf heval Şîlan mêvan yanî. Erê newlo Spas Zerda. Mêvan Mêvan navê lawikê wê dibê navê min Şîlan e, ew jî ji Nisêbînê ye. Wê ji mir got yanî li Elmanya ew dijî. Dibê dayê dibê gelek hevalê te nehatine dibê me ez yoqlemê bikim ez ê navê wan nivîsim ji te re. Min got temam binivîse baş e. Vêce nizanim Şîlan ecebe tu di Instagramê de bi min re yî? Meyzê hek te ne bi min re bê jî bikeve qenala min de, şey Instagrama min de. Mere di Instagramê de bêhtir digihê hevdu. Mere bixwaze tiştekî ji hevdu re bêje ya de bi hevdu re biaxivê. Bikeve Instagramê de he meyzê Quran xebera te ya. Tencere qepaq ev dişeve nayê xebera te ya. Rast e. Wê şeva şeva ku vekirî digo em xanî boyax dikin. Eceb hê xanî xwe xilas nekiriye nizanim wela. Îşev jî nehat rast e. Mamoste ew jî hîn nehatine, mamoste ew ew karê wa pir e, ez gazina ji wa nakim. Ew go zemanê xwe dîtin wê bên yanê. Û hevala Nesrîn jî tê de ye ama miheqeq karê wê heye. Ew jî telefon danê û diçê karê xwe dike miheqeq. A, Meryem Koça a wela ew jî ew jî duh nîşana birê wê bû ez dibim belkî karê wa heye nemaye vala. Ya de jî îro îro yekşem e yekşema kar nîne yanî. Belkî mêvanê wê hebin. Newlo tu bi kîjan navî min guhdar dike, teqîb dike mêvan dildar tu yan tiştine dî na. Ez dikevime qenala we an yorum yapanlarden tuy. Ha. Ê Tu bi vî navê xwe dikeviyê de yan tiştekî dî ya? Ez jî te guhdar dikim. Nayê bîra min. Yani ê gowerê dexwaza xwe bişiyênê ez qebûl dikim ê ku ez dinêrim wextê ku me re her kesî jî nizanim yanî Hinek beşqil bi rengekî dî dikevinê de ez wa qebûl nakim, ez nakevimê de bi hemdê xwe. Ciwan sirçava dîse hatî malê ava yan hîn tilûrê. Gelekî spas. Hevalno ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin û û hevalno êgo Selîme Selman Şîlan hewayeke dî jî yê waya got te digo te digo ma ez hewayê Tu bi xêr hatî Selîme. Çawa yî tu rihet î? Bine heval Selîme. Îşallah hûn baş bin. Erê baş e. Heval Selîme meyzê ne ne ez dibêjim. Hevalê min vê cê navê we dikine lîstê de ha. Bi Xwedê ew navê we dinivîsin. Dibê evê go nayên. Dibê ez ê navê wan nivîsim û ez ê dime te dayê. Meyzê ne. Ê ne belkî Selîme li me dihsand ha. Belkî em guhdar jî dikirin ez nizanim. Belê, a a bişiyêne. Belê. Malê ava Ciwan, Ciwan Demir. Belê. A tinel mal bûy. Ê tu tinel mal jî bê heval Selîme dikarê bikeviyê de. Tinel mal jî bê dikarê bikeviyê de. Tu li ku derê bê dikarê yayînê vekî. Ya di ha deyne wir telefona xwe deyne wir gotine vala jî bê mêhvan jî hebin veke û deyne wê derê carna ji me re wilo tiştina binivîse û hew. Wela nizanim hevalê me way ê dûr de dibê em ê vayê gonayên em ê ceza Ay ay. Ne wilo? Ê baş e ha nayê bîra te rast e. Wextê ku em dinivîsin gerek agahî ji te re hatiban. Wextê ku tu rajî telefonê tê bînê. Ê di baş e mala te ava. Cihê ku tu lê jî silavê me li wan bike. Gelekî spas. Ê bi Xwedê piştî heval Selîme wexta ku biqedihê bi rastî jî piştî emrekî yanî ev e ev dimêne destê jinê mezin ku piştî zarok mezin kirin û pê de wê çi bikin yanî ev dimêne. Tê herê vir, tê herê vir, tê herê vir tiştekê li vir çêbibê, tiştekê li wir çêdibê. Ez ez ê bêm yoqle. Ê baş e baş e. Înternet zehf e yoqlemê bistêne walla. Bi Xwedê nizanim bi xwe bîra wilo nedibir. Û çend hevalê me got nehatine Şîlan bi xwe dibêje dibê ew nehatiye, ev nehatiye, ev nehatiye. Dayê çima nehatine min got walla ma ez ku zanim ez jî nizanim. Gelekî spas Şîlen. Mela te ava. Min dixistî wekîl ama çûye niha zaroka xwe çûye raz heziriya razana wê dike qey. Erê erê bêrî tu pê dikenî erê. Ew jî ji Nisêbînê ye. Hevala Menala ya mektebê bû dibê ez ji Nisêbînê me dibê me hevdu nas dikir. Li Almanya niha ew dijîn. Serkeftin ji bona hemîka îşallah. Gelekî spas dikim ji bona we hemûka. Hevalno dîse ecibandinê ji bîr nekin. Gelekî spas. Gelekî spas malî ava rehmet dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Jîlan Salo Hello hello gelekî sax bê. Hello my friend. How are you? Wallah ez baş im, tu sax bê, rehme li dê û bavê te, Xwedê ji te razî bê. Hûn çawa ne? Jîlan. Gelekî spas malî ava. Ez jî te maç dikim û ez te himêz dikim. Wallah ez jî baş im gelekî spas malî ava. Tu xuya nake zû de karê te heye tu çi dikê Jîlan? Tu pir zû tu zû de xuya nakê. Gelekî spas. Malî ava rehme li dê bavê te. Em çi bikin? Çekdar me got em ê xwe bielmênin hinkî wela tişt ne. Ew mamostakek heye dersa îngilîzî carna baş didê ez ê wilo çend gotina jê elim im. Jîlan zanê erê erê kar dik he tu kar dikî. Ê ma wextê te ji binî tune ye tu dayî min kar dikî. Wela ûn we ez ji bîr kirime Jîlan. Wê rojê zaroka jî digot, digo digo navê yekê Jîlan bû digo ew qet nema şîrove dikê di xwarina te de demek nanêrêm ê wellah min got ez dibêjim karê wê qey heye. Yanî berê te gelek cara şîrove dikirin ya te hingî dîtin. Got me ev kî ye min got li Elmanya ew jî dijî. Gelekî spas malî ava. Vêca wê rojê pirsa te dikirin digo digo ew nema xuya dike xebera te jê heye? Min got erê wela heye lê demek karê wê heye ez nizanim. Erê şixulê. Ê rast e naqedihê hûn ciwan in jî. Malûm e ciwan ka kurê min xêra xwe vê çayê jî ji min re dagire. Ciwan mecbûr in bi kar bikin. Wela feqîrê mezina jî kar dikin yanî ne ciwan tenê. Gelekî spas malî ev e. Rehme li dê bavê te. Qelender Mutfaq êvar baş. Tu bi xêr hatî. Gelekî spas malî ev e. Sax bî. Erê zaroyê min jî gelek ji we nas kirine bi Xwedê şîrova dibînin ya vê coxtê gomedekî hûn xuya nakin ew bi xwe jî dibêjin dibê xebera te ji we heye ez bim wele yan erê yan na wisa bi wî rengî gelekî spas. Hûn çawa ne qelende? Ê walla. Ya Instagramê Selîme yan înternet ya xwarinê ya YouTubeê. Jîlan gelekî spas cana min. Hûn jî dilê min in. Ez we maç dikim, ez we himêz dikim. Ha YouTube ser serê min ser çavê min. Berê yorumê bike. Wextê ku yorumê bike ez ê wê nas kim. Yanî wextê ku hate qenalê berê tiştekî di deverkî ji we xwarinê min de ya da vayê ku niha ez ê zanibim yanî ew hevala te ye. Gelekî spas ji bo navê jî. Silavê min lê hene. Gelek silavê min li we jî bike. Bi rastî em dixwazin ku her kurd li me xwedî derkeve ji ber ku ev qenal ev em ji bo her kesî çêdikin ji bona ku me bi zimanê kurdî jî çêkiriye bi rastî. Ez baş im Qelender gelekî spas. Ez dixwazim ku ew jî li qenalê me xwedî derkeve hinekî pêş bikeve. Yanî wextê ku li vîdeoya me zênin, li xwarinê me binêrin, ne ku em dibê nizanin çê bikin. Ema her însanekî bi rastî jî bi rengekî xwarinê çê dike. Ê min jî ez bêhtir hîn dixwazim ku wisa ev xwarinê me yî berê ê Dayikê me yî berê, ê zemanê berê heya ez karim, ez wa jî dixwazim ew jî di nav xwarinê min de pir in. Û hîn jî hene yanî ez dixwazim hêdî hêdî hemiya jî berdewam bikim. Dixwazim ku wisa bimênin di rojevê me de yanî ev xwarinê me yî berê ji bona. Pêşeroja va zarokê me bi rastî wextekî ev tiştê ji wan re pir lazim bin. Ez wê rojê hewceyeke min bi tiştkî çêbû, bi tiştkî çêbû bi Xwedê nayê bîra min nizanim çi bû jî. Min got ez nizanim Gurbet Çelîk gelekî spas. Selam silav ji bona we jî gelekî spas malî ava rehme li dê bavê te. Hûn çawa ne îşallah hûn jî baş bin ez gelekî kêfxweş bûm. Ez ha zû sal dixwazim mesen heval ji hevalê xwe re bêjê heval ji hevalê xwe re bêjê anceq bi wî rengî anceq bi wî rengî qenal xurt bibe. Yanî Bi rastî hêviya me jî Hîranûr Gultekîn tu bi xêr hatî gelekî spas. Hûn çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Hêviya me jî em in. Yanî wextê ku em naxwazin wisa gelkî bi bi ewk bikin em vekin yanî ji bo nebê wela meyzêne çawa Gava ku em li hevdu xwedî ne derkevin kê li me xwedî derkeve. Ji bo wê yekê min got her yanî min ev qenal bi zimanê kurdî çêkiriye û heya ez karibim jî ez behsa zemanê berê dikim, çîrokê dayik û bava dikim, meselen zemanê berê çi çawa çêdibû, çi zehmetî pê re dihate dayîn. Yanî tiştekî hêsan tune ye. Ji bo wê yekê bi rastî min dixwest ku her însan li qenala min xwedî derkeve ji bona ku qenala min hinkî xurt bibe. Ez bi hêvî bûm wextê ku min û vekir bi rastî ez pir bi hêvîka mezin min dest pê kir. Hîra Nûr tu dîse bi xêr hatî gelekî spas ji bo na gulê te Qelender gelekî spas ji bo na gunê te şey gulê te Erê erê gelekî spas ji bo na we hemû wa endameke dî jî min ji te re rê kir gelekî spas Malî eva ez li benda te wisa me û li benda wa jî Û ku ew jî hinke dî çê bikin. Wisa enceq bi wî rengî bi rastî jî pêş kevê. Yanî ne wisa bê nabê. Ji ber ku feqîra ew jî belkî nabînin. Belkî ew jî wê qenalê nabînin. Hêvîdar ser serê me, ser çavê me. Ew jî bi xêr hat, ser serê me hat, ser çavê me hat. Wexta ku min û dest bi bernameyê kir bi rastî gelekî spas ciwan ez jî te himêz dikim. Ez bi rastî bi hêvîke pir mezin min dest pê kir. Yanî min çi got min got ku ez Tişta di nava xwe de ku ez vekim ez bêjim û ez her tiştê berê ez dixwazim ku ez bênim ziman. Ez dibêjim kîjan yek ji me yanî ez naxwazim deng bikim ez bêj bona ku wisa nebe wela tu meylê dikê ferqiyê dixê nav de. Kîjan bibînê li ku derê bê Ew ê keyfxweş bibe û wê li qenala min xwedî derkeve bi rastî. Gelekî spas Selîme Malî Ava. Ema min nêrî hevalino bi rastî jî ne wisa derket. Ne wek dilê min derket. Ev du sal û nîv qenala min Ez dinêrim pir pêş neket. Yanî wisa bi vê tavê û bi wê hêzê û bi wa gotina û bi wa çîrokê berê û bi yanî pir min zehmetî dît. Hêvîdar Ozmen İyi geceler. Teşekkürler canım çok sağ ol. Hoş geldin. Çok memnun oldum. Ben de öpüyorum sizi. İyi geceler size de şev baş gelekî spas. Kurdî zanin ez dibêjim gelekî spas ji bo we hemûka. Qeder spas ji bo dilê te jî. Min meyzan got ne wisa derket. Bi rastî jî gerek ne wisa bane. Yanî min dixwest ku bi hêvîkeke mezin ez ê bêjim heval Selîme ha wek niha te te kir. Meyzêne te xwest kêlîkî de te dîsê însanê me te liv civiyandin te ez bi wadam nas kirin tevlî me bûn. Hem bêhna wa jî wê derkeve hem zemanê berê ye yanî çi qat bê ez nabêjim ilê hînî kesek nizane xwarina çê ama her însanekî bi rastî jî bi rengekî xwarina çê dike. Yanî temekî didê xwarinê. Hela ê min bi xwe ez pir ji xwarinê zemanê berê ez pir hez dikim. Xwarinê we pir bi tehm, hem bi qewet, hem bi yanî ji xwe zehmetiyê ku wî çaxê bi wa xwarina re didîtin, ew başqe tehma zemanê berê ew ji xwe başqe bû. Yanî em ê niha hinkî ser wê jî axivin. Lê belê Hem ji ber ku bi zimanê me wisa ez ji sohbetê dikim. Meselen em ê bêjin sever, sever rehet e ne wilo xwarineke pir rehet e hûn hemû jî zanin we dîtiye. Ema belkî ciwana bi rastî nedîtiye. Niha va zarokê me yî ciwan nedîtine. Ne wilo. Mezopotamya gelekî spas. Ev zarokê me yî piçûçik ku niha rabin ji ber ku nema kesek sever dikelêne. Ev zarokê me yî piçûçik ku niha ku rabin nema zane sever çi ye. Ecebe sever tê çêkê ema nizanin bi çi şiklî, bi çi rengî ev sever çêbûye. Ema hevalno bi rastî kedeke pir mezin pey wî severî dihate dayîn. Yanî hûn bi xwe zanin. Hele hele vê ci zemanê berê Zemanê berê teba wê hîn pirtir bû. Ji ber ku teknolojî wisa pêşketî tune bû. Em ê bêjin niha min di wextê ku ez herime gundê xwe ez ê cihê ku me sever lê dikeland min digot ez ê dime xuya kirin, ez ê dim nas kirin, cihê ku lê diraxistin, dihilandin, di cirina de çawa dikutan wisa min digot zê hemûkî dima xuya kirin çê nebûye yanî ev nexweşî derket bi rastî ez nema negeriya. Gelekî spas Qelender ji bo îçaya te. Zemanê berê meselen dikelandin cihek hebû wê çine wî cihî bi dorê gundî hemî bi hevdû re. Ez ê ser gundê xwe bêjim. Gelekî spas. Gelekî gelekî spas. Ez te jî himêz dikim, ez wa jî himêz dikim. Ez dixwazim ew jî ji me re eynî şeklî bikin. Yanî ew jî wek niha got te ew dîtin vê cî ew jî hevalê xwe bîne, hevalê we hevalê we bibînin wisa. Qenala dayikê hinkî hûn xurt bikin û Ez vê hêviyê ji we gişa dikim bi rastî. Ez rica dikim yanî. Gelekî spas. Ser serê me, ser çavê me. Suzan jî ser çavê me hatî. Ez jî wê himêz dikim, wê maç dikim. Gelek silavê min li wê û li malbata wê. Li we hemû a malbatê we hemî ke hene bi rastî. Û zarokê we jî ez maç dikim. Meselen zemanê berê em ê bêjin cihek hebû li wê derê hem dikelandin gundiyê hemûka bi hevdû re tiştê ku min li gundê xwe dît pev re dikelandin li pey hevdû heya ku xelas bûn. Yeko yeko jî alîkariya hevdû dikirin weke dibê qomî qomîn jiyan jiyana qomîn wek bi hevdû re hemî kar bi hevdû re dikirin. Pev re dirûniştin, dineqandin, çi dikirin, ew sever em ê bêjin deh teneke ne her yekî. Ew sever hemî bi hevdû re dikutan. Hemî ke ayrî hevdû dikir. Suzan, Merheba, ehlen ser çavê me. Tu jî bi xêr hatî. Gelekî spas ji bo te jî û ji bo na heval Selîme. Gelekî spas. Malê ava. Ez tême çavê we û ez we himêz dikim. Wextê hûn bi kurdî zanibin hûn ê nivîsin, wextê hûn nizanibin jî hûn bi tirkî jî binivîsin, xem nake ser serê min ser çavê min. Mala we tev de ava. Gelekî spas. A wela civata me pir xweş e bi Xwedê. Ew sever hemî Suzan. Ez gelekî baş im Malî Ava Suzan sax bê hûn jî dilê min in gelekî spas ez we himêz dikim Malî Ava hûn sax bin rehmet lê bavê we ez dixwazim hûn jî ji hevalê xwe re bêjin hûn qenalê me xurt bikin hûn binêrin Hûn li me xwedî derkevin bi rastî gava gelekî spas Malî Ava. Gava hûn nenêrin gelekî spas ez jî têm rûyê we. Hûn li me xwedî nederkevin bi rastî wê kî li me xwedî derkevê em jî vî karî em ji bona miletê xwe dikin û hem ji bona pêşerojê zarokê xwe bi rastî zeman wê bê. Zeman wê bê bi rastî ku ev zarokê me yê ciwan zarokê me ku çêbûn, zarokê zarokê me wê li qurçika li tiştekî bigerin ku bibînin hewceya wa wê pê çêbibe. Ev keda me jî bi rastî ji bona wisa jî em çêdikin. Ji xwe ciwanê me Îro gelekî ser tiştê berê disekinin. Yanî hem hînî zimanê kurdî dibin, xwe hînî zimanê kurdî dikin, hem xwe hînî saza dikin, xwe hînî xwarinê berê dikin. Dixwazin fam bikin zemanê berê dayika çi dikir, bava çi dikir, çi kar dikirin, çi zehmetî didîtin. Bi rastî ev hevalno ez vê kêlîkê şîrove ewk nakim ûn bi hevdû re karin biaxivin ê ku ûn bixwazin. Yanî wê li va kêlîka gerihin ku bi rastî jî li tiştna bigerihin ku gava ê weke me bibînin îşallah em feydekî em bidine wa û ew jî kêfxweş bibin û em jî bi wa kêfxweş dibin. Pêşiya we jî îşallah vekirî bê. Wek min gotî hewceya min bi tiştekî çêbû wê rojê ez li YouTubeê geriham. Çiqa ez geriham bi Xwedê ew tişta ku ez pê hewce bûyîm nayê bîra min jî nizanim çi bû min nedît. Ez çiqa xemgîn bûm. Gewher Esmer merheba ablam iyi yayınlar gelekî spas teşekurler. Hûn bi xêr hatin. Hûn çawa ne? Îşallah hûn baş bin. Ez nizanim kî ji we ye belkî fa Nasılsın canım iyisiniz inşallah. Teşekkürler. İki gündür yoksunuz. Valla biraz önce siz siz sizde bahsettik. Zeytinburnu'na gitmiştik. E tamam canım benim. Gittin, gittin, gittiğiniz yerde de açabilirsiniz. Hayırlı akşamlar. Hevalno Tirkiye me nîne ez jî hema wilo ez îdare dikim. Ev hevalê wê bi xwe Kurd e lê ew bi xwe Tirkmenîstan e. Ew jî weke min Tirkiya wê jî pir nîne. Min jî jê re hinkî min got ez ê belkî hevalê wê ne li balê bê jê re tercûme bike. Xwedê got ew li wir bê jê re gelek tişta tercûme dike. Dibê gelek cara ji min re dinivîsê dibê dayê ez çiqas dixwazim ku ez li te guhdar bikim, ez dikim nakim, ez fêm nakim. Ha. Mağaza de atsaydın. Ay ay şaka yapıyorum canım. Valla arkadaşlar söylediler Gevher. Yani biraz önce dedi e, e, dayı ceza vereyim valla dedim ver. İsimleri yazayım dedim yaz. Yani gelmeyen e, arkadaşlara ismini yazacağım dedim yaz. Bir arkadaşımız Almanya'da var. O dedi. Dedi Gevher e, arkadaş gelmedi. Tencere kapağı gelmedi. Vallahi yemin ederim ben unutmuştum. O söyledi. Yaz kızım dedim. Ne yapacağım? O da Mardinli. Vêca hevalino bi Xwedê bine yanî ez bi zimanê xwe wisa rehet diaxivim. Ez karim derdê xwe wisa ji we re bêjim rehet ama ez ji ber ku bi tirkî ez ku ez axivim pir zora min tê. Û hem ez yanî çawa bêjim ez ne rehet im, ez ne rehet im yanî ji min re zor tê, ji min re zehmet tê. Ji bo wê yekê jî ji xwe berê niyeta min tune bû û ez nikarim jî. Yanî ancak ha hevalina me ê niha tirk hevalê me pir in. Em ê bêjin ji bo alîkariyê lê ez wa bi rastî jî ti alîkariya wa pir xuya nake yanî. Em bi hevdû re heval in yanî abone ne sozda. Pir serê xwe neêşêne. Ci hêviya me jî bi rastî gelê me ye. Yanî ez dixwazim ku ji me re bibin alîkar, vîdeoyê me guhdar bikin, biecibênin. Ji ber ku ecibandin jî bi rastî gelekî ferz e. Ecibandin jî qenalê xurt dike. Qenalê xurt dike. Meyzandin wextê ku tu binêrî li qenalê, qenal pêş dikeve. Meselen diçe pêşiya hevalê te, diçe pêşiya hevalê dî. Wisa mezin dibe qenal. Em dixwazin ku hûn jî qenalê me bi rastî guhdar bikin. Hanife Bazarcık hepinize selamlar. Selamlar canım, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin inşallah? Can 30 like bende sağ ol teşekkürler. Arif Can buradan yayın açtım abla sağ ol teşekkür ederim. Şilan Gürbüz ben de öpüyorum canım. Ez jî te maç dikim cana. Arif Gewher Can Atfin Tel Li ninden te telininden Arif'in telininden ha telefoninden evet tamam anladım canım benim teşekkürler çok sağ ol öpüyorum sizi hepinizi Allah her hepimize yardımcı olsun heval kusuram nemeyzin ez tiştine galet bikim başarılar hepimiz için. Ne diyelim yani. Canım hayırlı yayınlar ismini becerip yazmıyorum canım benim bir şey olmaz. Benim ismim Gülhat ama daye de yazabilirsin. Daye anne yani. Kürtçe anne, anne diyoruz. Yazabilirsin bir şey olmaz canım benim. Ben şey bugün zaten sana yazdım yarım saat senin ne o kadar işim vardı mutfakta 37 videoyu izledim. 37 video yemin ederim. 37 video izledim burada. Yani bazen tabii ki seninki mesela sessiz yani aç açtım yarım saat oldu kapattım. Çetin Çetin'in kanalı açtım. Bir saat oldu şey hemen hemen 12 yarım saat daha fazlaydı. O bitti ötekini açtım. O bitti ötekini açtım. Bitinceye kadar yemin ederim. Yani senin için de sen de mağdur bir insansın. Mesela Hakkı Ocak da aynı şekilde o da hastaydı. Ona da yani böyle yardım ediyoruz. Elimizde ne gelirse ben ediyorum. Ama benim karşımdaki de bekliyorum tabii ki. Herkesin interneti var. Bulunuyor internet. E niye ben e, izliyorum, niye sen izlemiyorsun? Onu diyorum yani. E, Hakkı tu bixêr hatî. E, ser çavê me Xem nake berxim xem nake. Yani tiştek nabe. Wexta ku înternet hebe kêlîkê wilo hûn karin vekin yani hûn telefonê deyne wir hûn vekin jî ew jî çêdibe. İzliyoruz canım. Teşekkürler canım benim çok sağ ol Nesrin. Gelekî spas malî ava. Canım benim işte üyeler hepsi burada. Ha siz görüyorsunuz birbirinizi gidin yani. Sen de git onlar da gelsin. Ha buradaki Nesrin, Hakkı Ocak, Gevher var. Kim Kalender var. Mezopotamya var. Gücün varsa herkese git onlar da gelecek. Ya da onlar gelsin sen don onlara. Öyle yapın yani benim çarem zaten yok. Bunlar da benim arkadaşlarım ben de onlara gittim. Yani böyle yaptım zaten. Başarılar hepimiz için canım benim. Benim Türkçemde fazla yok. Yani böyle idare ediyorum. Ama mesela elimde saatler için izliyorum. Yani kanalın videon varsa izliyorum. Kanalda bazen şöyle yarım saat falan zaten yazıyorum full izledim ya da 20 dakika izledim. Böyle yapıyorum. Lê ez li mêvendê ser serê min, ser çavê min heval Selîma gelekî spas ji bona te û ji bona hevalê te Hemîka. Gelek silavê min li civata xwe jî bike. Ez tême çavê zarokê we, ez we jî hemêz dikim û mala we sed carî ev e û ez dixwazim ku tim ew jî li qenalê me xwedî derkevin bi rastî li vîdyoyê me binêrin, biecibênin, niha jî biecibênin berî û derkevin bi xêra xwe û yanî çiqa û ew jî bêjin hevalê xwe ê ku hebin bibine abone û meyzênin ber xêra we bê. Li me xwedî derkevin bi rastî ji bona qenala min jî pêş bikeve qenala min ev du sal û nîv in bi rastî yanî ez dixwazim pêş bikeve hinekî hinkî weke ku qenala min jî wek ku engel jî jê re derdikevin ji aliyê youtubê wa ve çawa ye ez nizanim weke ku pêşiya min jî piçkî digirin. Ji bo wê yekê ez dixwazim ku hûn li me xwedî derkevin. Gelekî spas heval Selîme mala te sed carî ava û ya hevalê te wa tev de jî ez we himêz dikim û ez dibêjim oxir bê û me ji bîr nekin carê. Mala wa ava. İşte canım sene geldi. Sene gelen sen de git. Sen de dön. Abone olun. Yani eğer videolar varsa yine izleyin birbirinizi. Kim e, e, Semîr tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava şev baş ji bona te jî tu xuya nedikirî bi xwedê tu îro hatî bîra min got bi xwedê dengî wî nayê îşela tiştekî wî tune bê. Ê wele şev baş ji bona te jî gelekî spas malî ava rehmet lê bavê te. Çawa yî Semîr? Mamoste çawa yî îşallah hûn baş bin. Ez tiştekî bixwime bin de ji bo destê min tê şihê min bîr nebir vî qasî ez wisa bikim. Wisa bikim ji bo na ku ez bixwînim. Destê min de destê min pir êşiya. Heval no silavê didê we hemî ke hevalê Semîr. Gelekî spas. Walla ez jî baş im. Malê ava gelekî spas rehme li dê bavê te. Hema got tu baş bî? Xwedê emrê te dirêj ke îşallah. Heval no ecibandinê ji bîr neke. Semîr hûn çawa ne? Te, malbata te? We heval Nisrîn jî silavê didê te. Ev jî yabancî dinivîsê ji wê were ku em îngilîz in bê ka em kî ne. Nizanê ku em kurdî. Hûnê em hemî başin dayê. Na yanî wextê ku înterneta me lê hebe ji xwe tiştek winda nabe wextê înterneta me lê hebe yanî ti zera ji xwe nade ew tim Wextê ku bê hesab bê înterneta malê ê wextê ku ya înterneta telefonê bê ew xelas dibê wela ew têrî nake qet jî. Yani ema ya mala bê piskirêk tune ye. Ya telefonê xelas dibê ew zû xelas dibê. Hevalino bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Dixwazim ku hûn ji bîr nekin. Ê wella gelekî spas. Arîf mala te ava ez bi qey Arîf tu yî? Gelekî spas. Ê wella silav Çetîn gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî rehmet lê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Hûn çawa ne û rehet in îşallah. Hevalno ûn Semîr ûn hevalê Semîr jî ji bîr nekin ji bona Xwedê. Ew jî însanekî gelkî bi qîmet e li ber dilê min wella. Wî jî ji bîr nekin. Ewa, Yûsiva, Heqî, ê Hezexê yanî ev ê însanê ku mexdûr in hinkî bi rastî. Ez dixwazim ku hûn wa ji binî ji bîr nekin hûn bibine abonê we. Hûn herin ew jî wê êne ya wa. Ez baş im Çetîn, tu baş bê law. Ê Xwedê bike îşallah. He, tu gewher, ê baş e. Min got belkî Arîf e walla. Sağ ol, teşekkürler canım benim. Gewher. Gelekî spas malî ava mamosta. Mamosta tu jî tiştekî nakî tu li wê derê der û dorê te tune ne tu hinkî abonê xwe zêde bikê ama tu tiştkî nakê weke ku vê kêlîkê. Yanî her carê stranekî bavêjiyê de ya di tiştekî muzîkekî bavêjiyê de tu ne li wir dersê tu dê perwerdê tu dê. Zaroka. Me tiştekî tu çi bavêjiyê de bavêjiyê de qenala xwe pêş bixe hinkî. Aleykümselam. Çok sağ ol. Teşekkürler. Selam söyle. Nasıl oldu canım? Nasıl oldu? Aynı mı yoksa iyileşti mi? Ê baş e ez ez wê dibêjim mamosta yanî wextê tu hunerê jî dikê vîdeoya carê bavêjiyê de her carê piçekî parçekek jî bê bigire bavêjiyê de bavêje qenala xwe. Yanî te ji bo ku em lê binêrin, her kes lê binêre saetê te wisa wê çê bibin, wê abonê te wisa çê bibin. E inşallah canım benim ben de sizi öpüyorum. Çok sağ ol teşekkürler. Sağ ol canım benim. Ha. Stûdyo xwendekar stran çêdikin lewma dema min tune ji bo sosyal medya. Yaw mamosta tê ji xwe re vîdyo xwe girê parçekekî meselen wextê got te niha perwerdê didê wan parçekekî xwe bigire ji bona tu bavêjî qenala xwe bavêjî qenala xwe 5 deqa ne tê avê jî di û hew yanî te temam tu tevlî me tu ji me re tiştekî nenivîse xem nake yanî vîdyo bavê jiyê de em ê lê nêrin ê abone hebin meselen wê em nabêjine te çima tu li vîdyoyê me nanêrê nenêre xem nake. Ha dem gelekî kêm e. Ê rast e mamosta. Ê serkeftin bê. Ê carna bavêjiyê de carna bavêjî yanî xwedê zemanê te hebê carna bavêjî. Yanî em dixwazin ku qenala te jî hinkî çê bibê abonê te çê bibin yanî. Wextê ku hûn Semîr pir karê wî dibê heye ew mamostî mamostayê zimanê kurdî dike yanî hem ya muzîkê we ew dibê karê min tune ye ku sosyal medya ve ez mijûl bibim temam tu nikarê bibin abonê hevdu mesel niha Heqî Ocax dibê ez hatime qenala te tu jî here ya wî Û şîrova wane kin jî xem nake wisa û yê xwe bere abonê we çêbibin. Yanî û neçin qenalê hevdu şîrova nekin jî xem nake. Ê baş e kekê Çetîn mala te ava. Hem here qenala wî û hem got tu hineke wilo bi wa behwer bê carê tu karê navê wî bidê. Heqî mexdûr e ew jî zarokî wî hûr in yanî dixwaze ji xwe re qenalê hinkî xurt bike. Îşallah serkeftinê em jê re dixwazin. Çewra Çetîn heye yanî Çetîn got karibê bere ji te re abona û tu jî here qenalê we û ew jî werine ya te. Gelekî spas mêvan Dildar gelekî ciwan Demir gelekî spas ji bona we hemûka. Ez we himêz dikim û hevalno ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin qet ji bîr nekin. Û hevalno ê ku hatina qenalê Got dema min hebe ez ê her roj tişten ber Erê mamosta bi Xwedê got tu piçkî xwe bêşênê yanî îşê 5 deqa ye. A vîdokî stranekî bigire parçekekî yanî tu çi bikî Xwedê got tu perwerdê didê bîletkarê piçekî wisa bigire parçekekî îşê 10 deqa. Û bavê ji qenala xwe hew yanî xwe pêr neêşêne. Xwezî tu niha neçûbanê de Heqî Oca. Xwezî tu niha nevegeriyabane. Wisa nizanim dibê abone sîl dibin dibê nizanim çi. Hevalin û Nesrîn Nesrîn Beyrem heye kekê Çetîn Nesrîn Beyrem ka hûn çûn hûn çûn me hûn neçûne hîn ê hevdu ev heftî keke ez ji we re dibêjim Quran. He, ê tamam, tamam, tamam wextê got duh bê xem tune ye. Tamam. Ê hevala Nesrîn jî heye, Nesrîn Bayram. Her ne qenala wê jî ber ew jî were ya wa. Heval Nesrîn te here, dikaribê te here wê ê neya te ew jî. Erê. Her ya Çetîn, here ya Heqî, here ya ew Gewher hebû, tu çûbane ya wê, ewa gokê lika dî em pev re diştixilîn. Here ya wê, here Mezobotamya, ji xwe ez bi qey tu Mezobotamya çûne. Hûn herin ê hemiya ew jî ber li we vegerin. Belê. Wa Nesrîn ha heqî ye temam wa hûn dixwênin zaten ne hewcê ku ez bêjim hûn bixwênin qenalê hevdu. Ya herin me ne pir zehmet e. Belê hevalno ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin û em ketine me behsa qenala pir kir. Em mijûl bûn. Hek carna nivîsa ez diberdim di dîsa hûn karibin tiştine ferz bin dîsa binivîsin. Xwedê heqî yanî ez çi bêjim wextê niha weke ku ez dibêjim hûn bûn hevalê hevdu anî de li hevdu nevegerin bere bimênê heya çend saeta heya siba li hevdu vegerin şîrove bikin hevdu nas bikin û li hevdu pey re vegerin. Ew kêmbûnî ez nizanim belkî Çetîn bêhtir nas dike. Hevalê Çetîn çima? Way çayê dîse danewa. Çima kêm dibin? Ew ew abone çima kêm dibin kekê Çetîn? Ew belkî bêhtir fehm dike. Erê walla efiyet be ji we re. Gelekî spas. Mîna gotivana Nirmîn. Baz day na na. Wa çayê didê we çayê. Spam oluyor. Çima Çetin ew çima wilo wisa dibe yanî? Ew spam ji bo çi çêdibe yanî her sebeba wê heye ya da? Ha. Instagram kimin varsa anlatayım spam nedir diye. Ha. Hevalê Çetin Hevalê Çetin Instagrama wî heye. Instagrama wî heye. Wextê ku hûn bixwazin herine qenala wî, ez bi qey eynî Çetîn Tatar a. Herine qenala şey bibine hevalê wî û wî çaxê jê bipirsin wê ji we re dûr de bêjî. Yanî çima wilo dibe. Ew ew ji ber ku bêhtir bi rastî fêhm dike. He. Ê baş e. Bere hûn bi dest xwe re neketibanê de ha meyzênin dîsa sibihî sibehî ku bû sibe dîsa jê derkevin carke dî bikevinê de hûn hemû jî wisa ji endamtiyê derkevin careke dî bikevinê de. Yanî heke ew çûbê jî ji bona careke dî çêbibê. Ya Çetîn Tatar 85 na? Ha. Çetîn Tatar hewayî ûn dibînin 85 herna Instagrama wî wê ji we re bêjî. Ew bêhtir fehm dike ji bilgîseyarê û ji YouTubeê. Wey Semîr hetî qenala we hemûka. Vêce ûn jî siba bence. Ema wextê ku hûn çûn hûn çûn şîrove bikin, şîrovekî bikin her yekî, tiştkî bikin ji bona ku êdî li we vegerê. Yanî bi şîrovê têne hevdu ûn dibînin. Şîrovê bikin ew êdî jî siba bere li we vegerin. Ya de jî siba dîse derkevin dîse bikevinê de. Gerçi ez zehf zêde jê fêhm nakim hema wilo tiştik ne ez yanî va tişta ez elimî me. Mezopotamya jî ji bîr nekin. Şîlan te te çi kir te yoqleme kir te nekir? Mezopotamya mihvanê wê hene. Belkî telefon belkî ew kiribe jî lê diçê û tê yanî dimeyzênê û divegerihê dîsa mihvanê wê hene. Te çi kir te tiştin kirin te çûkin girtin. Ay. Min ji tencere qepaq re got ez dê qey hingî tu çûbûyî eyn te ew nedît ji ber ku te tu neaxivî di wê kêlîkê de. Ne wilo? Rast e walla heqî. Rast e lawo. Erê. Na na ez bi gelek tişta min fehm kiriye. Gelek tiştê wê min fehm kiriye ama ne hemûka yanî. De baş e awayê gewher heval Şîlan. Awayê tencere qepaq hatiye awa ew ew gewher jî ew e ha. Belê. Dibê ez çûbûme zeytîn bû rûnû. Em li mixazê wa bûn dibê min û kakê Lîka dî hatin. Erê. Ne wilo? Wa tu wê jî guhdar dikê? Walla her bijî ji te re. He. Walla doğru söylüyor Gevher. Benim kızımın canı sıkılmış. He. Valla doğru söylüyor. Çok soğuk. Nasıl çıktın çatıya? Yemin ederim bu çatıda hakikaten ama çok soğuk. Bu çatıda hiçbir şey anlamıyorum. Kekê Çetîn çi ye? Nizanim carna di şîrova de wextê ku ev zindî bername çêdibin dibê ew ew dibê ez çatiyê me ew dibê ez çatiyê me nizanim ew çatî çi ye. Yanî mana wê ez nizanim. Çi mesele ye? Dixwazim ku ez fêr fêr bibim bi rastî. A a bibe abone wê jî. Erê. Tu jî fehm nakê ne wilo? Bi Xwedê tiştekî wê heye nizanim ew çi ye. Ne wilo gelekî spas. Mala te ava. Tu çûyî ya Nesrîn jî? Ê walla gelekî spas. Mala te ava. Xwedê xêra te binivîsê îşallah. Spas. Kekê Çetîn min ji te pirsîye gerek tu ji min re bêjî. Nesrîn Beyrem bi şey var o çatî de ama nedir. E tabî bi şey var. Nizanim ew dibê ez li çatiyê me, ew dibê el çatiyê me, ew dibê nizanim vê cemena çatiyê çi ye, ez nizanim dirêjkirî ne û guhdar dikin nanivîsin, ez nizanim tiştek heye nizanim çi ye. He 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 şimdi söyledim. Valla Gewher, Gewher şimdî Şimdî söyledim dedim ecebe bu mu böyle mi yani kafadan söyledim bak Nisrîn heval. Quran rast e. Ya Rabbî Xwedê xêr binivîse. Heval Nesrîn bi Quran demek tu tim li çatiyê yî. Ê tu çima nabêjî vî qasî? Ay yadê ay. Şîlen tu deng dike? Ya Rabbî ya îlahî. Qedir tu razî hayî law? An tu dikenê? Mesela bulaşık yıkarsın yayın açık dinliyorsan he bu da çatıdır. E tamam ben de o zaman her zaman çatıdayım. Gewher. Yemin ederim bugün Gewher heval bugün tam iki saat daha fazla o zaman ben çatıda izledim her şeyi. Ay hadi ay. Semir Güney şimdi ben de mi çatıdayım? Evet evet erê erê tu jî çatıdayî. Xwedê Gewher arkadaş yani bugün üç saat fazla da burada yani telefonum doluydu doluydu bitti hemen hemen şarjı. Program açmadan bir saat şarja koydum. Burada kanalları izledim. Yemin ederim. Ha o zaman ben yani üç saat çatıdaydım o zaman. Aa, valla doğrudur. Sen de o tavuğu bitirdin. Ne kadar güzel yiyorsun. Aman aman. Biraz izledim. Valla dedim canım benim ye afiyet olsun. Bir tavuk bitirdin mi? Çünkü sonu bu görmedim. İşim vardı. Tavuk başladım biraz izledim. Böyle açık bıraktım. Bitinceye kadar. Sonra bittiği zaman valla dedim bilmiyorum Gewher bitirdim mi bitirmedim mi ama zamanım yoktu. Az bir şey bıraktım. Valla Arif de sana yazıyordu. Aşkım afiyet olsun dedim. Demiyor aşkım bana da bırak biraz. Aşkım Yemin ederim evet. Ben bugün üç saat fazla da şey çatıda kaldım. Ay. Doğrudur valla bilmiyorum. O da yazıyordu aşkım afiyet olsun dedim demiyor aşkım bana da biraz bırak. Ben gülüyordum yemin ederim. Ha tamam anladım çatı nedir. Çatı budur. Senin videon da izledim Nesrin heval. Yolda bir yere gittin ama bilmiyorum o yer neresiydi. Çünkü biraz baktım sonra işim yapıyordum. Bitince zaten senin yorum yok. Niye yorum yok? Sadece beğendim izledim. Yorum yok. İyi akşamlar canım benim. Evet evet anladım anladım çatıyı anladım. Valla ben de öyle düşündüm dedim. Bu çatıyı herhalde böyle bir şey. Yani bazen bazı arkadaşlar canlı yayın yaptığı zaman E, yap yani çünkü yorum yapamıyoruz. Sadece izliyoruz. Bazen e, şu acı şeyleri izlemiyorum. Sana diyorum yani. İzlemiyorum acı şeyleri. Dayanamıyorum. Hmm. E, doğru o da zor biraz. O da zor. Yemin ederim şimdi mesela e, akşam oluyor. Dört, ha ez Kurdi ez nizam bi Tirkî vêce gewher û ew tê de ne. Ev çar saeta ez diyayînê de dimênim çar saeta meselen em diaxivin û ji nîro ve jî min bi sih û heft qenala ya çet nava de ya hevalê Çetîn pir dirêj bû piçkî Me ew jî fûl lê nêrî. Ez carna fûl lê narêrim çimkî gelek e carna jê gelek e. Min ya wî jî fûl nêrî. Min 37 vîdeoya min min nêrî. 37. Ê serê min zaten min heziriya yanî serê min zaten bi wê jî êşe ha. Erê min her nedinêrî min deng dikir dîsa. Min li hemîka nedinêrî. Û axaftin û vir de wir de heya ku bû êvar. Ê çar saeta jî ez diaxivim jî hinkî serê min piçikî tê şihê wekî din ez gelkî kêfxweş im. Yanî weke ku ez tiştkî nakim niha ku serê min piçikî neyêşê ez weke ku tiştkî nakim. Wilo zora min nayê yanî ez pir kêfxweş im bi rastî. Vehbelê xwe hemûka ku ez dibînim ez bo re diaxivim em çîrokê hevdu guhdar dikin bi rastî tiştkî pir xweş e yanî. Hevalna ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Îro lawik li saeta meyzand hevalê Çetîn ji xwe ji we hemûka re jî ez dibêjim çimkî hûn hemû jî 3500 saetê min çêbûne. Yanî 3200 bû zaten. 300 saet çêbûye gerek vîdeoya duh jî ne tê de bê yanî. Çimkî ez bêjim vîdeo heta ku 24 saet neqedin ez bêm belkî ew saetê wa nakevina ew kê de ez ne şaş bim. Ez wisa ez ji xwe re wilo difikirim nizanim. Gelekî spas ji bona ciwan. Kürtçe konuş ablam zorunmayın şundi Arif yanımda ha e doğrudur heh söylesin Arif sana söylesin canım bana tercümanlık yapıyor tamam Gelekî spas ji bo Dildar, Mezopotamya Mutfağî merhaba ji we re, ji teva re gelekî spas malî ava. Gelîka dî bakirine te zaroka min got wela eyn hevalê wê şey mêvanê wê hene çûye. Nisrîn ya heval min belkî ez tişt newe diberdim jî. Resmen yüzünü bir görsen resmen hüzünlü bakıyorum artık ağıtlar zor. Yok canım çok zor ben hiç dayanamıyorum ez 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 idare nakim tiştê wilo. Erê. Yanî bes pence bes wa bigira. Hmm. Mezopotamya li vê derê bû ema mêhvanê wê hene carna diçê bi mêhvana ve dîse tê. Gelekî spas ji bo we jî heqê gelekî tu sax bê berxê. Xweda emrê te dirêj bike înşallah. Tê me çavê zarokê te. Gelek silavê min li xanima xwe jî bike. Gerek xanima te jî me guhdar bike. Silavê min li wê jî bike. Erê, na na got tu tiştekî dî bike ji xwe re bername ne dê çê bike. Ez di nav re welat. Ciwan raza Ciwan ûn dişuxulin belkî ûn dibetilin raza. Bence gunhê xwe vêce ûn jî nekine sukura min de xwe pir neteebênin na na. Vêce gunhê we bi Quran gunhê we bikeve sukura min de min barê gunhê we nîne ha. Raza raza ji ber ku ê bi rastî ku karker mere kar bike zehmet e bêxewî. Ya we hem jin diteebê hem ji derve diteebê tê malê jî xwarin û zarok û îş û bi rastî jî ji jina re pir zehmet e. Ciwan ez ez dixwazim ku tu tu herê bence tu razê. Gelekî spas ji bo ne alîkariya te. Hûn dişixulin ji bo ê ku dişixulê pir zehmet e ha. Belê. Belê Mezopotamya jî li cem e bi qîmet e. Mezopotamya ew berî her kesî ji roja roj de gelekî spas Zerda tu bi xêr hatî qîza tu sax bî. Ji roja roj de ew min guhdar dike û şîrove dike û diecibêne. Mezopotamya wê jî nûka qenala xwe nûka vekiriye. Ema hevalino dizanê wextê ku min nû vekir ev du sal û nîvê min e hemen bêje çêbû wextê ku min nû vekir ne du sal û nîv wela ez bêjim heye a wexta ku min vekir hem min ne ji telefona fehm dikir. Hem der û dorê min bi kesek nas nedikir. Ji ber ku çawa me niyeta xwe xera kir ku ez qenalê vekim, min wisa telefon pêşî min anî min li qenalê ti kesî jî qet min guhdar nedikir. Yanî min ti carî guhdar nekiribû qenalê. Yanî min nizanîbû ku heye bi rastî. Min tiştek ji YouTubeê bi rastî fêhm nedikir. Rast e ji bona bêhna wê ez derkevê ez dibêjim. Yanî bi rastî heqê jina jî heye ji ber ku jin jî di malê de bi zarokan re bi hingî îziyetê dibînê. Ez ji bo wê yekê dibêjim. Ez dibêm yanî ji bona bêhna wa jî derkevê. Yusuf tu Yusuf tu çûyî ez dibêjim newlo dengê te nayê ecebe tu li wir î weka gewher gotî tu li çatiyê yî. Em elimî em fêrî çatiyê jî bûn bi Xwedê. Heta niha min nizanîbû çat çi ye. Em em jî fêrî çatiyê bûn. Ji ber ku mesele xwe ez dibêjim hevalno ji bîr nekin ecibandinê bi xêra xwe. Ê ku dikeviyê de ê ku nûka dikeviyê de ez dixwazim ku hûn wextê qenala min guhdar bikin. Bi rastî ez dixwazim pêşî hûn biecibênin û qenalê jî guhdar bikin. Ez xwarinê çêdikim, qenala min ya xwarinê ye. Bi zimanê kurdî ye. Ez dixwazim ku hûn hemî li qenala min xwedî derkevin û hûn biecibênin û guhdar bikin û li xwedî derkevin li me bi rastî û hûn binêrin ji bona ku qenalê me pêş bikevin bi meyzandinê jî pêş dikeve hevalno û ecibandinê jî. Ji bîr nekin. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Halima Muhammed hoş geldin canım. Nasılsınız? İnşallah iyi iyisiniz. Sen çatıydasın. Valla ben de alıştım çatıya artık. Diyorum ya. Dedim Yusuf sen gittin mi yoksa çatıydasın, neredesin acaba şimdi? Çeti, şeyin Yusuf'un sesi gelmiyor. O da çalışıyor muhakkak yatmış. Yani biz de çatıyı öğrendik. Evet. Sağ ol canım teşekkürler. Senin videoda herhalde bugün izledim. Senin biri vardı izlemedim. Bugün izledim. Zaten yazıyorum yani ben full izlediğim zaman bilin yemin ederim full izliyorum. Ha yazmasa belki unutsam bilmiyorum ama ya izliyorum full. Ben de sahip sizi de bekliyorum yani sahip çıkmak kanalımı saatlerimi doldurmak için izlemek yani bu da benim hakkım. Çünkü ben izliyorum, ben karşımdaki de bekliyorum. İzlemeyen ben yazdığım zaman izlediğim zaman, yazdığım zaman diyorum ya full izliyorum. Onlar da benim kanalımı izlemese ben hakkımı helal etmem. Böyle diyorum. Herkese de böyle diyorum. Yani istemeyen bana söylesin. Ben de çıkacağım, onlar da çıksın. İzlemesem, o şeyi görmezsem o işkenceyi daha iyidir yani. Yine hoş geldin Halima arkadaş. Nasılsın? İyi misin inşallah? E tamam canım ben hûn çatiye ne yan hûn daketine xwarê? Tamam canım benim teşekkürler. Yani emek veriyoruz değil mi? Hepimiz emek veriyoruz. Yemin ederim yani zor bir şey değil. İnsan istese hiç de zor bir şey değil. Biraz hareket edelim yani. Niye bu emeğimiz hepsi boşa gidecek? Niye? Yani ne gerekir? Teşekkürler canım benim. Tamam. Ama o gün şey ben bazen videolarımda bir şey değişiklik yapacağım. Dikkat Ay Nesrin. Nesrin ketiye heval hoş çatiye ha. Meyzênin em te dever nexwe neyêşandibin. Ay. Mezopotamya mutfağı bu akşam bir video attım kaç saniye izlemiş yorum yazmış izlemeyen lütfen yaz. Ben de gitmeyi onlara az merkezi bu. Welle heval Mezopotamya min a te nedîtiye hîn min nenêriye çimkî heya vê mexrebê jî te got te got me avêtiya min nêrî neketibû nehatibû bildirim nehatibû ji min re. Ji bo wê yekê min nenêriya ancak piştî piştî qenalê ez binêrim ez ê nêrim yanî. Zaten ez naberdim ez ê ti kesî jî naberdim. Sekiz de evet sekiz de evet he doğru doğrudur o zaman. Geçmiş olsun Nesrin heval. Geçmiş olsun düşmüşsün herhalde. Vallahi. Erê çê dibê belê belê me ez ne yanî evet. Helîme arkadaş bir şey soracağım sana. Senin ismin yani son ismin babanın baba ismi sanki Suriye gibi mesela biz oradayken Benim ismim, son ismim dedemin ismi koyuyorlar. Yani Arapça böyle mesela. Senin ismin dedenin ismi. Son ismi odur. Dedenin ismi. Seninki de Muhammed. O gün düşündüm dedim acaba e, Halime arkadaş e, niye Muhammed onun ismi, son ismi? Baş e Heqî Ocaq. Tamam ser sere ser çava. Evet. Ser çava. Baba adı işte Su, biz Suriye'deyken öyle oluyordu mesela. Benim ismim Gülhat, dedemin ismi İsa, Gülhat İsa diyorlardı okulda. Ha, Suriyeli mi o? O Suriyeli o zaman. Hmm. Mehmet, Mehmet onun için diyor Mehmet, Halime Mehmet. Görmedim öyle. Suriyeliler öyle. Yani Suriye'de öyleydi. Mesela dedemizin ismi son isim oluyordu. Baba da değil. Yani benim ismim okuduğu zaman okulda Gülhat İsa, İsa diyorlardı. Benim dedemin ismi. Babamınki değil. Öyleydi. Onun için sordum. Evet. İyi canım. Lütfen arkadaşlar şey unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Beğeni e, tıklayın. E, artık aynı hassasiyetle gideceğim yazık ya gerçekten. Öyle herkes için yani böyle. Mesela bazı arkadaşlar yemin ederim e, İlk e, ilk gelmek isteyen arkadaşlarım oldu. O zaman. Yazmişler, o kadar abartmışlar. Biz dürüst insanlar, biz kalıcıyız, bilmem neyiz. Kaç kere baktım, valla ben de böyle istiyorum. Zaten yazıyorum, ben de böyle arkadaşlık istiyorum. Olmazsa ben istemiyorum yani o sahtekar arkadaşlık istemiyorum. Yani birbirimizi gitmezsek daha iyidir. Bakıyorsun iki gün, üç gün böyle bir kere iki kere yorum yazıyorlar. Sonra artık onları görmüyorsun. Yazık değil mi? Görmüyorsun. Ben yazıyorum her gün. İzliyorum. Diyorum ben full izliyorum. Niye o yorumları görmüyorsun? Vicdansızlar. Hiç helal etmem. Hiç. Kim bana yazmazsa, görmezse, beğenmezse helal etmem. Çünkü ben o kadar emek veriyorum size. Niye siz vermiyorsunuz? Ya yine öyle diyorum da yine diyorum bugün yemin ederim şey 37 videoyu izledim. Hem de yabancılar. E ben yabancılardan dilini de anlamıyorum. İzliyorlar, izlemiyorlar bilmiyorum. Yorum yapıyorlar. Ama bilmiyorum yani onlar da izliyorlar, izlem diyorum ya emek veriyorlar bir şey olmaz. Hayrım olsun. Dayê da silav û rêz gelekî spas mamoste. Gelekî spas tu bi xêr hatî dîsa. Na mamoste xem nake ku karê te jî hebe tu karê derkeve yanî tu jî gunehî belkî karê te hebe. Hevalno bi xêra xwe hûn ecibandinê ji bîr nekin. Nermîn nime çayê didê me çû eceba baz da. Sağ ol canım Halime. Teşekkürler. Tefandî niha cemidiye walla vê qedeha min jî bi xêra xwe velek. Ya min jî dag. Ê walla tu sax bî memo şey Mezopotamya. Erê erê baz daye. Va Mezopotamya ji we re nivîsiye. Çayê daye we. Gelekî spas. Ha? Tu çima ez? Ha, na ev hemiyê betal. Hemiyê malê ne. Ê şixul ê ku karê we heye Eyvallah. Xêret. Binûn het ser me qufiliye. Qula çawa Ka? Şoka şanikê ya. He, erê erê. Gel he ew yê min e. Vay ben nermî min tê girt wela. Te navê hinekan nivîsî te lîste da girt? Şîlan. Na lo me ew dirxistin jî me çênekir. Na na me ji bavê tir kelan dibe ne me çênekir. Na na me ê sibe kelên ça. Eniştem. Yok canım. Valla çocuklar. Enişten herhalde uyumuş. O sabah çabuk kalkıyor, namaz kılıyor. O çabuk yatıyor. Evet. Çatıdasın herhalde şimdiye kadar değil mi? Gewher. Xwedê min îro gelekî kenîn maşallah. Şîlen. Na na. Çatıdayım ablam. E tamam canım benim kolay gelsin. Düşme. Dikkatli ol. Nesrin heval düştü herhalde dedi. Valla düştüm çatıdan. Ya Rabbi. İyi ki söyledin. İnşallah inşallah mamosta gelekî spas malî ava. Gelekî spas mamosta. Gelekî spas. Erê wala bike behra me hemîka înşallah em hew iziyetê bibînin. Hêvî Xwedê. Evet bi anladım evet. E baş e mêven belkî xewa we jî werê yanî ê ku karê we hebe bi rastî ê ku karê we hebe û sibihî herê kar here ê Ewropa saetê we normal e yanî ji ber ku du saeta ew piştî me re ne em miletê me yê vê derê ê ku herê kar bera herê herê rakevê. Ez spas dikim ji bo na ê ku herê kar ê ku neçê kar ew ji xwe karê tim heya dereng êm bi xwe ez fêrî dereng bû bûnê me mame yanî ez tim saet yekê bi xwe de carna dibê dido jî ez dirakevim wextê tê bîran ve. Sama. Qewet bike çi? Çay nêakerdina? Hê? Çayê belê wellahî ya kevna. Eme tu kêtil pê bixê pir dem ki ê. Ew ka mezê av nebe se ecebe tu çayê de nûka dem bikê. Dixwaze bibe bibe oda dî pêxe keça. Wa ê temam got belkî hevalên me jî aciz bibin. Qenal mutfaqte yok he. Ê walla binvîse Şîlan binvîse. Dayê burdê. Spas xweş dayê. Estağfirullah qurban. Semê sax bê. Ya Rabbi ya Îlahî. Walla got ê got xewa wî werê ez gelekî spas dikim. Berê jî ê got kar bike ji wan re zehmet e. Rami ben Dilder, Kalender mutfak yok. Valla yok. Bilmiyorum. Sen dikkatli oluyorsun. Ben dikkat etmedim. Ha, acaba o da şey çatıya gitmiş. Gülçin Hanım hoş geldin. Merhaba. İyi yayınlar size de canım. Ez bi tirkî binivîsînim. Belê dikarê. İyi yayınlar. Nasılsın? İyi misin? Gulşîn arkadaşlar. Belê. Ehlen ve sehlen Gülşin Hanım. Dedim ki sayfan buymuş canlı yayın açıyor musunuz heval beyan? Na na heval beyan hîn nevekiriye ecebe ji wa re ew jî karin vekin niha nizanim. Ez dibêm heya hezar min got qey heya hezar vîdeoya çênebe. Cümleten selamlar. Aleykümesselam. Flash hoş geldin. Teşekkürler. Semîr Güney ez bawerim çê dibe. Belkî nizanim. Belkî jî êm ez niha wê nizanim bêje. Ew ancak hûn ji Çetîn bipirsin Çetîn zane. Teşekkür ederim valla bu yoğun geçti. Geçmiş olsun canım Gülşin hanım. Var Semra merhaba Gülşin komşum hoş geldin. Dila Halime Muhammed merhaba Mezopotamya valla biliyorum hiç bilgim yok olsa açarım. Yok vallah neden olmasın tabii ki beklerim. E aç sor sor ama daha zamanın var yani inşallah şeyin saatin dolduracak yani o zamana kadar ben bilmiyorum. Bilir abonesi var yayın açabiliyor. Gülşen abla hoş geldin. Gülşin gel Esmer merhaba canım nasılsınız? Semir 400 he. Semir Güney benim 400 abonem var. Açabiliyor mu? İşte bilmiyorum valla Çetin arkadaşı söyleyin. Mezopotamya mutfağı Çetin arkadaş bilir. Evet. Huzur sever merhabeler tu bi xêr hatî ser çavê me hatî. Hêvîdar im baş bin em baş in gelekî spas em jî hêvîdar in ku hûn jî baş bin îşallah. Gelekî spas ji bona te jî ev dengê te ê xwarinê ye. Walla zaroka ev selehiyê ser ceyranê pêxistine ji bona çayê ji bo wê yekê dengê wê tê. Semîr Bilsin hemen üyelerini olur hem de saatlerini ha ê walla pêxin wextê ku çê bibe vekin. Bence vekin. Nesrîn Şin Huzur Sever Çetin teşekkür ederim. Semîr Güney Gulşîn Heval doğrudur. Ya we hevalê Çetin ji we re got ku ku Instagrama me ev e. Bikevine de, bikevine Instagrama wî de jê bipirsin fehm dike. Alo şev baş gelekî spas tu bi xêr hatî can tehlo. Şev baş dayikê ez xanima Heqî Oca ji min re got dayik behsa te dike Xwedê zimanê min nîne çar zarokê min erê ez zanim ez zanim. Me ez zanim ji ber ku ez jî dayik im ez zanim ku dirûma te çi ye çawa ye û bi îşê dayika ez zanim ama piştî ku razihan hîkî tu jî ji bona ku bêhna te derkevê min got min got bere dayik jî me guhdar bike carna ji bona ku bêhnayê derkevê ji ber ku aciz dibe bi rastî em jî diman. Li hêviya min got çayê xwarin çê dikê birçî bûm welat. Wela xwarin jî heye. Destê min xwezî gihevane belê. Xwarin pir e walla. Xwedê xwarin jî pir e. Bawer bike ez jî burçî bûm. Ez jî burçî bûm. Me dereng bûm tiştin xwarin ema me zû de ev gelek zeman tê ve çû ez jî weke te burçî bûme. Walla destê min xwezî bigihane we min niha ji we re xwarin jî danî bene. Walla xwarin pir e. Heval hûn gerek yorumê hevdu jî bixwin ji ber ku ez pir Nesrîn Beyrem diğer videolarını izlenecek Gulşîn Yusuf bî hoş geldin Yusuf tu bi xêr hatî tu çûbûyî ku derê tu neraketibûyî hîn He wala me digot tu raketiye ya de jî tu li çatiyê em elmîne çayê tiyê jî îro Weşana xwarinê kengî dest pê dike ez te temaşeyî xwarinên kurdî bikim. Ê mamoste vîdyoyê min pir in tê de. Weşana xwarinê vîdyoyê min pir in tê de yanî 226 vîdyoyê min hene nizam te li wan nenêriye yanî tu karê ji wan jî temaşe bikê û ez hîn va roja ez wisa zindî divekim ji bona wê yekê. Dayê weşan vekiriye lê heya tam baş e baş e tam xem nake. Heya sibihê duşembe divê ez haziriya sibihê bikim baş e. Ser serê min ser çavê min gelekî spas ji bona we ez têm çavê we û ya û tiştekî hebe di şîrova de hûn karin ji min re binivîsin hem di şîrovê va hevalno Bi rastî ji xwe hê de ûn wê jî ji bîr nekin, ûn şîrove nekin û ûn karin dîse jî vîdeo biecibênin û şîrove jî bikin û xwedê got piştî got qeydi dibe yanî tevê piştî got qeydi dibe qenal hûn karin wisa bikin şîrove tune na ez wê jî dixwazim ku hûn ji bîr nekin û hûn ecibandinê jî ji bîr nekin hevalno bi xêra xwe. Û kerem kin gelekî spas ji bona we hemûka. Açarım sonra Semir heval belki abone ezdir şimdiki Burdeyim Gulşîn abla yayın açık ben gittim geldim Yusuf ê te jî karê te hebê kerem ke here rakeve. Gelekî spas Heqî. Min ji bo xanima te gotim ku ji bona ku hevala te bêhna wê derkeve ji ber ku dayik pir izyetê pir kar dikin diteebin ji bo wê yekê min got. Ji ber ku me jî derengî şevê zarokên xwe dirazandin bi xwe re me nûka çê dikir em dirûniştin piçikî me ji xwe re nûka serê xwe rehet dikir. Ji bona wê yekê tabii ki ne zaman oldukça izleyeceğim hepinizi Semir Güney ser bi heval beyan gelekî spas noşîcan bê henekan dikim hûn jî piskiktin xwar bîstikek din min xwar gelekî spas afiyet be ji te re jî mamosta gelekî spas. Gulşîn ay çok güzel sen yakışmış Gülhat arkadaşım çok sağ olun teşekkür ederim hepinizi öpüyorum û ez çi bêjim ez we himêz dikim. Çetin Tatar tu Tatarî Wala nizam Musa mamosta Semir Güney spas xoş heval. Mutfağ merhaba canım. Ben okumuyorum her şeyi. Siz de okuyorsun herhalde muhakkak. Semir Güney merhaba. Muhammed. Çok sağ ol Halime Hanım. Mezopotamya Psikoloji Gülçin arkadaş merhaba. Hoş geldiniz. Huzur ya wallah min dimênin te yên xwarinê nedîtiye ez ê lê meyzekim. Çawa mamosta ê wextê got te ne te ne nêriye lê rast e. 226 vîdeoyê me hene yanî. Hani çend vîdeo halo ê sohbetê ne. sala çûyî min çêdikirin çend ê wisa civatê ne em bi hevdû re civat kiriye wekî din êdî hemî xwarin serî de min ji dolma dolmê bîbera dest pê kiriye heya dawî mamosta. Ev îro 4-5 roj ez vîdyo xwarinê nadeynim ji ber ku ez zindî divekim ji bo navê yekê. Baş e Kurdo Serçava Çetîn Tatar gelekî spas. Şe Kurdo Nesrîn Bayram Bende aynî şekilde Mezopotamya Yusuf Arkadaş Soğuktur çabuk Allah em elimîne çatiyê îşev tişta ku me fehm kir em elimîne çatiyê ew jî baş bû aslında. Merhaba Nûçîn, silav û rêz. Nesrîn Beyrem, Çetîn Tatar spas. Heqê oca qinavê xwarinê me men jî Gulşîn e. Xwe xanima min jî he. Xanima te jî Gulşîn e. Xwedê emrê dirêj bike ser zerê zarokê wê kêm neke îşallah. Türkü söyle Gülhat arkadaşım. Qelender mutfaq tu bi xêr hatî dîsekê dîka dî şikayeta te dihate kirin bi xwedê gilhê te dihate kirin ya heva Şîlan ya Almanya digo wela digo qenel de Qelender mutfaq baz daye qesra xwarinê ye Gulşî he. Qesra xwarinê ya Hezûr Sever Qesra xwarinê ya Gulşîn Erê Çetîn Qelender Hoş geldin Semîr Guney Heval Gulşîn Ez bûm aboneyê rûpela te. Kanî Hevala Gulşîn Ez bûm aboneyê rûpela te. Anladın mı Gülşin Hanım? Semir Güney çok teşekkür ederim ha anladın. Tamam canım. Kalender mutfak hoş buldum Çetin Tatar. Semir rica ederim heval. Kanal mutfak na. Jersema. Qediye şazata qediya wî. Wala Heval Şîlan got ya mêvan go go dayê bine go qelender baz da. Min go navêya binivîsim ez çi bikim? Rast e tu bi xêr hatî cardî. Video çektim ama yarın paylaşacağım. İnşallah. E bugün de izledim Gülşin Hanım bir şeyler izledim bugün. Ya bir şey yazmışsın. Ha. Bir şey yaz, yazmışsın. E, onu izledim. Pil tasarruf. Xwedê pîla min xelas be. 20 deqe me nin zanim wê pîla 20 deqe têra çiqasî kê acaba? Na 20 nemana. 5 dakika eklemek için pil tasarruf anladım. 19 nokta kaldı. Olsun diye paylaştım. Hmm. Evet gördüm. Heval no bixêre xwe ecibandinê ji bîr nekin. Şarj dewam bike şarj wê dewam bike eceba. Zi miqilk ê çawa nizanim walla. Ka were vir ji min re bêje. Nemaya. Te jê nekir hinek. Hevalno çi nizanim 19 nuqtê me mana û hîn 40 deqa. Ji duwazdeha re maye ama xem nake ku xelas bû em ê xelas kin em çi bikin. Ez ecebe şarzê biximê de nizanim. Ji bo serdar be şamborek hene ha. Wa ê te ne te gotiba ne de şamborek hene çi nedixwest. Gülşîn teşekkür ederim sağ ol Gülşîn Usudun galiba Uşudun galiba ha teşekkür ederim. Hevalû ecibandinê bi xêra xwe hûn ji bîr nekin. Dîsa jî ez gelekî spas dikim ji bo nava hemû ka hûn ser serê min ser çavê min hatin. Te ku öyle dewam et. Ê de baş e heka berdewam kir înşallah ka em binêrin wextê ku gelekî çû em ê tiştekî kin. Böyle devam et. Çetin yumurta kırılmışsın Halime gibi. Yok yok. Tu dibêjê me? Na walla. Xwarin pir bû li malê min. Şorbe çêkiriye, şamborekê me pir mana. Zaroka çin qeliyê derdixin qawirma. Dibe em ê bixwin. Çetîn erqeda sen bîttî. He izlemesin Çetîn erqeda sen bîttin. Ya nû ya nû belkî hîn negihaya. Bi Sar gelkî sar e ya ma te sar bû tê dev jê qirha ben ev xwarin hebû. Sana day bana söyledi Çetin arkadaş. Ne oldu? Ben anlatayım Mezopotamya. Çetin kardeş. E baş e hevalno ez gelekî spas dikim dîsa ji bo nawa hûn ecibandinê ji bîr nekin sihûne ecibandin bi rastî jî hindik çêdibe nizanim çima ecebe hûn nakin hûn ji bîr dikin ya de pirsgirêkine dî hene ez wê nizanim tim ecibandinê min kêm in. Video ne kadar izlenmesi biliyor musunuz? 600 geçti. Ee, ez Hevalno kanalına hemen açılır. Çetin herkes benim gibi izmezse izlense Valla ben de diyorum, ben de diyorum herkes benim gibi izlese hemen açıl, açılacak. Ben de öyle diyorum. Yemin ederim. Önce mantı yoğurtlu ve soslu, sonra ıspanaklı bir yemek ve salça tavuk içinde, sonra patlıcan yumurta. Yaşlı bir desen var. Allah. Mezopotamya yorumlar gider zaten bir ana cevap verdim. Yazdım sahiplendim çıktım o zamandan beri buradayım. E, tamam Gülhat arkadaş sen bilirsin. E, nasıl yani? Şimdi ne dedim Gülşin Hanım? Sen bilirsin. Ne için ben bilirim? Ben bilmiyorum ne dediğimi yemin ederim. Ne için böyle dedin? Ha. Çetin abinin yeni videoları izlemeye başladım. Güzel videolar var. Ha, uzundur, çok uzun. Çetin abinin e, videoları felaket uzundur. Ama e, sen boş olduğu zaman oturacaksın, dinleyeceksin. E, Tatar ben video girişinden bir mesaj bitiminden. Bir mesaj bırakıyorum. Yani full olduğu belli olur. Valla ben de öyle diyorum. Bazen ortasında bir şeyler bırakacağım sonra bir kere denedim. Bir kere sadece. Bir kere denedim. Sonra bir şey sordum. Çetin arkadaş sen de cevap vermedin. Gülşin arkadaş da herhalde vermedi. Halime arkadaş da vermedi. O zaman sen etmediniz. Biliyorum yani. Ee, kaç kişiye sordum. Ee, bazen cevap verdiler. Çok arkadaşlarım cevap vermediler. Yani biliyorum e, e, izlemediler. Ben onu biliyorum. Belliydi çünkü. Ha ben de bundan sonra yarısından sonuna bir şey soracağım. Valla Gülşin arkadaş yemin ederim ben izliyorum. Hele hele yazıyorum da. Bütün kanım hala Kalender Mutfak hemen hemen arkadaş olduğumuz zaman şimdiye kadar onun kanalları izliyorum. Ha o var. Bazen öyle de oluyor. Yani sessiz açtığı için e, izlemiyorsun. Şimdi mesela e, Tatar'ınki e, Çetin bugünkü e, açık bıraktım. Biraz başında izledim. Fazla değil. Çıktım e, odalara gittim. Balkona gittim. E, çamaşır e, şey gittim yani balkona gittim. Bitinceye kadar dinlemedim. E, ama ma ra ew kirine me raxistine şile. Nînin başka. Ez çi dênim? Kamîzên li wir lê ez bijim nînin. Hat kare yekî ji vayê şîn beynin. Ben öyle bazen yapıyorum. Çünkü uzun videolar çünkü e, Anne. evet. Anne gazete. Cilikî ji wayê şîn bi belê wayê di wê derê de ne çekmecê de ne. Bugün herkesin kanalı yine izledim. Full hem de izledim. Zaten yazıyorum. Full izlediğim zaman yabancılara da yazıyorum. Ee, Türkçe de kanalları da yazıyorum. Kürtçe de yazıyorum. Yani full izledim diyorum. Çünkü uzun fazla e, gündür çok videolar gidemiyorum hmm, dahi. Biliyorum niye gidemediğim için arada. Ha şöyle bazı videolar çok çok fazla uzun olduğu zaman yine de e, e, en çok e, açık bırakıyorum. Çıkıyorum, işimi yapıyorum, geliyorum bittiği zaman beğeniyorum, yorum yapıyorum ama e, izliyorum. Ve o da aynı sanki sen oradasın, fark etmez zaten. E, çünkü çok zor ha o da var yani. İnsan otursa çok zor. E, Semîr Mikelîka dî jî got berxê min gelekî spas ji bo nava hemûka got karê we hebe e, min got te min got wextê got karê we hebe kerem kin herin hevalin û e, bi destûra we hemî kes e, ez ê derkevim. E, hevalê Semîr dibêje dibê karê me heye yanî dibê ez ê derkevim sibihî wê çêkar. Oxir bê ji te re gelekî spas mela te 100 carî ava pêşiya te vekirî bê. Serkeftinê ji te re dixwazim Semîr. Ez tim dua dikim nizam ji hemû re jî gotiye herine qenala wî. Got te sar bê bibe. Bibe bibe xweş e hundirû. Oxir bê Semîr. Qelender ûn jî ez bi qey çûna qenala wî. Semîr gelkî însanekî hêja ye bi rastî. Semîr Guney bi xatirê te heval beyan gelekî spas ji bona te jî kekê Semîr oxir bê ji te re. Emanetê Xwedê be û silavê me li malbata xwe bike gelek silavê me li malbatê bike. Heval ez dibêjime we hemûka jî silavê me li malbatê xwe bikin li pîrekê xwe ê zilam bê li pîrekê xwe pîrek bê li zilamê xwe bikin. Îyi geceler şev baş ji bo te jî. Semîr gelekî spas ji bo hatina te. Heval min dizanî ez ji we re bijim niha hûn diçin qenalê hev gelekî spas ez jî têm çavê te ez têm rûyê te ez te himêz dikim gelek silava li dayika xwe wa jî bike. Semîr gelekî spas ji bo te jî. Hevalê Heqî wele nizanim heya kêlîka dî jî li vir bû. Hek tu li vir bê heval Heqî, hevalê Semîr silava li te dike. Yanî belkî ew hinek vekirî dihêlin ya de diçin deverekî şêwa çêdibe ew jî çêdibe. Gelekî spas ji bona we hemû ka. Ez silavê min li malbatê xwe hemî ka bikin. Serkeftin ji bona me hemî ka bê. Îşallah pêşiya me hemû ka vekirî bê û Xwedê Teala me tev de biparêzê îşallah. Awa Heqî jî li wê derê ye. Mezopotamya abla. Semîr çû xatir bi te xwestin. Digot silav Heqî te li vir bê. Gelekî spas kekê Semîr çû, mamoste Semîr çû. Însanekî pir delal e. Ez yanî îsal du sal e min e ez wî nas dikim. Ew zanê ez bi qey ew çûne qenalê hevdu eyn. Dargêçi TV tu bi xêr hatî. Serkeftin ji bona te jî. Mala te ava sax be. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Gelekî spas tu dereng hatî. Li wir e? Ne ne ya ser ya bin. Ne melke sere ya bin rêya. Spas ji bona te jî. Hûn Dergê çi TV jî qenala wî heye ew jî bername çêdike. Hûn karin hevna qenala wî jî ew jî vegerê werê ya we. Wextê ku hûn çûn hûn ê alîkariyê bi hev dû re kin. Ew jî welatiyê min e yanî dibe pismamê min. Dergê çi TV ew jî dibe pismamê min. Ez dixwazim ku hûn jî qerine qenala wî. Ew jî wê li we vegerê. Wela belkî yoruma bike nekê ez wê nizanim ama tevî em dixwazin ku Heval û qenalê jî ecibandinê ji bîr nekin. Dergê çi TV tinha hatî tu jî biecibêne ji bîr neke ecibandinê bi xêra xwe. Ecibandinê me tim kêm in ez nizanim çima wisa kêm in ez jî nizanim xwe ji bîr dikin eceba. Yanî ji êvarî ve. Hevalino şarza min jî hin hêdî hêdî weke ku kêm dibe yanî gava ku hate girtin û nizanibin şarza min nemaye. Yanî hûn meraq nekin. Ji ber ku kêlîka dî got ku ku nemaye şarz. Coxte ku çû û nizanin ku nemaye. Va rojê dî têra me dikir ez niha nizanim. Yanî va rojê dî tam saetê xwe me tamam dikirin û şarza min xelas nedibû. Ê hevalno ez ê tiştkî dî jî ji we re bêjim hekeşê we li ser min bê. Erê wayî ez zanim got te eciband wa bû 40 nûka. Ser sera îşala ser çava. Tencere kapak dayê sizin uruq tarifi yapacağım yakında çok güzel bir yemek ha valla valla yemin ederim çok yani çok güzel bir yemek yani ben her gün yesem Ne diyeyim ha işte tamamlamıyorum. Bugün dönüş yaptım hakkı. Halime Muhammed, Halime Muhammed sen de git canım yani gerek sen de onlara git. Onlar da fark etmez. Siz gidersen onlar gelse fark hiç etmem. Ama buradaki arkadaşlar bütün arkadaşların kanalları var. Yardım edin birbirinizi gîtin öteki dönsün. Dergiçi TV jî pismamê min e hevalno ez dixwazim ku hûn jî herine qenala wî ber ew jî were ya we. Ew dibê pismamê me. Oldum abone oldum. Ha. Qelender mitfeq tu dibêjî erê. Tencere kapak sen de onlara git canım benim onlar da gelsin. Kim kime giderse öteki dönecek. Bir şey olmaz fark etmez. Şöyle diyeceğim. Mesela siz abonesiniz değil mi? Mesela bugün oldunuz. Yarın yine bazen şöyle Çetin arkadaş daha benden zaten biliyor. Ama yine bazen bir şeyler oluyor. Hemen gittiğin zaman siliyor sanki. Böyle diyorlar. Çıkın kanalda yine abone olun. O, yani zor bir şey değil. Kaç kere mesela her kaç günde bir kere çıkabilirsiniz abonelikten yine dönün. Yine olun yani. Böyle de faydalı var, faydası var herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Ee, Yani birbirinizi yardım edin. Sen ona git, arkadaşına söyle buna git, buna git, şöyle yap, böyle yap. Yani ancak yardım öyle olabilir yani. Hevalno ez dîsa spasiya xwe ji we hemû ka dikim. Wextê ku ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Û wextê ku şarza min xelas bibe hûn zanibin ku şarza min nemaye Yusuf ben yitecim şarzim de az qaldi Wallah şev baş hevalno gelekî spas Yusuf şev baş oxir bê ji te re gelekî spas malî ava oxir bê ji te re û gelek silava dayê bike ez tême rûyê wê bimêne di xweşiyê de ez te jî himêz dikim Yusuf. Oxir bê berxên. Meryem tu bi xêr hatî. Li cem we belkî hê zû bê rast e. Belê. Çawa ne hûn rehet in îşallah. Serçava te hatî Meryem û bûka te jî ser xêrê bê. Xwedê Teala miradê we îşallah pev bike. Û Xwedê Teala gelekî spas Yûsif. Aqûbet em dibêjin bi kurdî em dibê aqûbet li serê hemî ciwana bê hemû qîza bê îşallah. Xêr tê de hebe îşallah. Yani yani ne yaptık wa? Te îro çêkir. Ha. Ê ser çava. Te baş e. Nizanim xebera min jê tune bû tiştek ji ber ku min vekiriye min tiştek nedîtiye. Min heşta dest pê kir, min saet heşta dest pê kir zaten. Ji xwe tu zanî jî ez her şev saet heşta min gotiye ez ê vekim heya duwazdeha ji bo ne ku saetê min way saetê min hinkî lebitîne baş çêbûne ji bo wê yekê min got heya ku ez xelas bikim. Ez ji bo wê yekê xwe hinkî ez jî xwe diteebênim, hevalê min jî bi min re diteebin. Ez spasiya hemû ka dikim mala we ava û Xwedê emrê we dirêj ke, Xwedê xêra we mezin ke. Sibe di sibe îşallah dora we jî were ez jî ez ê eynî bi wî rengî alîkariya we kim û ez hezir im ji wan re yanî çi wextî ku hewceya we bi min çêbibe ji xwe wekî dî ez gorava xwe dikim yanî ez vîdeoya hemî ke ez guhdar dikim ez diecibênim ez şîrovê xwe dikim yanî ez tiştkî ser pişta xwe nahêlim û ji dana min bi xwe pir li cih e. Ez vê dibêjim ez bêm ê ku ez wisa dikim û ew nakin ez heqê xwe li we helal nakim bi rastî. Qet ez heqê xwe helal nakim ji ber ku ez pir te'bê dibînim. Hem bi vîdyo xwe re ez bînim hem ez bi wan re dibînim. Gava ez bikim ew nekin ez heqê xwe helal nakim. Ji ber ku ez vîdyoya wextê dinêrim ê ku ez bi timametî li wan dinêrim fûl weke ku bi tirkî dibêjin fûl. Ez ji hemî ka re dibêjim ez bêm fûl min nêrî. Ez hineka nanivîsim jî rastî yanî ez xwe ji bîr dikim. Weke ya te eyn ti carî min ne min nenivîsiye min ne min negotiye ez fûl miliya te nêriye ez dibêjim. Hevalino wele saet hindik maye û deh şar deh nuqtê min jî mane. Îşallah xelas nebê heya duwazdeha. Û ku xelas jî bû em mecbûr in bikin. Ser foto az bûm abonê te. Guldîn Gulşîn ha Meryem çok destekliyoruz seni. Gelekî spas Merî ava rehmet dê û bavê we. Ê wela ez jî we guhdar dikim yanî Heya tişta ku ji min tê ez ji hevalê xwe hemû re jî ez dikim bi rastî. Gelekî spas ji bo we û dîsa jî daweta we ser xêrê bê. Aqûbeta zarokê me hemû ka bê, li ciwana hemû ka bê înşellah. Xêr tê de hebe û sed xêrê ji hevdu bikin. Zaten Min vîsî min di şîrove de nivîsî bû di yoruman de min vîsî bû min gotibû ser xêrê bê. Em de min dîsê yorum jî kiribûn. Ema te nîşan neavêtibûyê de. Te hema wilo sûretê xwe xwe ha xwe wa te avêtibûyê de erê sûretekî me mo û keçikê tenê me dît. Me hîn ev tiştê dîhê nedîtna. İnşallah inşallah Xwedê Teala Ya Meryem abla tu bi xêr hatî Meryem abla însaneke pir delal a gelek qenc e. Ê wisa ye me wextê ku em em wek hev in me hevdû nas kir ha. Belê. Em wek hevdû ne em me hevdû nas kir. Dibêjin dibe ê weke hev digihine hevdû, ê weke hev hevdû nas dikin. Înşallah yanî em ne poşman in ku me hevdû nas kiriye. Hevalno hûn ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Hûn hemî jî hevdû ji bîr nekin. Meyzêne ez ji yorumê we dinêrim ha. Meselen ez ê siba di siba li şîrovê we hemî ke ez ê nêrim. Li ê li ê we hemû ka ez ê nêrim kî diçê kîjanê. Yanî ez dixwazim ku hûn alîkariyê bi hevdû re bikin. Ka ez ê nêrim binêrim ku kî ku wextê min hebê ha. Wextê min hebê ez ê nêrim kî ji we çûye êkê. Ê bi Xwedê me ne ev hevalê me tê de ji xwe hemî abonê min e lê belê min ji keskî re em dibêjin em bi biecibênin em dibê Em behsa qenalê dikin yanî em dibê bibine abona. Hevalno gelek hevalê me dikevinê de divekin ama neaxivin meselen. Gelek ji hevalê me ne abone ne ê ku dikevine qenalê de jî. Ne abone ne jî diecibênin û derdikevin. Ema hevalno bi rastî em dixwazin ku hûn bibine abonê qenala me Xwarina Dayika Min. Bi zimanê kurdî ye û em dixwazin ku hûn biecibênin û hûn şîrove bikin ji me re. Îro em li benda we ne. Gava hûn li me xwedî nederkevin. Wê kî li me xwedî derbikeve? Ciwan te Ciwan Demir hîn tu nerazi hayî la? Me gote te me got here me got belkî hûn betilî ne ha. Waa Ay Heval Heval Meryem Heval Meryem ez ê tiştkî ji te re bêjim. Û Heval Meryem ez ê tiştkî ji te re bêjim. Ev heval Ciwan Demir em malbatek in. Ji roja em hatine Nisêbînê heya niha em malbatek in. Me pir ji hevdû hez dikir, em bi hevdû re mezin bûn. Em yanî neqeba me rihek bû bi rastî. Ênha mezinê me hemû çûn, dayik û bavê min çûn, dayik û bavê wê çûn, em herekî bi terefekî ve çûn, kesek niha li Nisêbînê mesele nemaye. Ê wê xwehke wê tenê maye, birê wê ew hemû li dewletan e, ew bi xwe li Elmanya ye. Vayî hûn hevdû nas dikin. Ez dixwazim ku çawa ji te pirsiya gotiye cihê tûzikê ji me re bêje te cihê tûzikê. Heval Meryem tu ne însaneke wisa xuya dikî. Te çawa ji ciwan ji Lim'an re negotiye cihê tûzikê kûjan e, kû der e? Henî tu carekî çûyî tûzikê. Tu carekî çûyî tûzikê te te jê kir te got miletê me yê kurd hemû tê vê derê tûzikê jê dike. Ê tu çawa di şanî Lim'an nekir? Navles qebûl nakim ji te. Alîkariyayê bike û cihê tûzikê şanî bike. Ew ji malbata me ye bi rastî. Ve ew jî hevdû nas dikin maşallah. Û nêzîkî hev in Lem'an ûn û Meryem. Meryem ne însaneke wisa xuya dike çima negotiye? Meryem ci Ciwan Demir heye ew Lem'an e. Ciwan Demir ev navê lawikê wê ye. Ez behsa wê dikim ha. Yan tu derketî eceba? He, ew tên bajarê we. Erê. Nizanim qey derketiye heval Meryem. Ka hê digo ne derketibê bersiva me dê. Walla tûzik pir xweş e heval Heqî. Dikaribe ji me re jî bişiyêne. Tûzik pir xweş e. Ay Heval Nesrîn tu çûyî çatiyê dîsa? Walla gelekî spas. Tencere qepak mukave canım ablam bana müsaade tamam canım benim. Sen hala çatıdasın. Ha işte Nesrin de öğrenmiş çatıyı. Ha o da gidiyor artık dönmüyor. Yarın yine yayına gelirim. İnşallah canım benim öpüyorum sizi. Allah razı olsun. İyi akşamlar, iyi uykular, başarılar hepimiz için. Teşekkürler canım. E tamam. Güle güle canım benim. Arife selam söyle kıza, oğlana öpüyorum onları. Walla heval Meryem bersiv neda. Li bajarê me heye lê ez nizanim li ku ha. He. Ê me niha Meryem jî li bajarê got tilê Lem'an Meryem jî li wê derê dimêne. Bajarê got tilê ew jî li wê derê dimêne. İyi geceler canım benim güle güle çok sağ ol teşekkürler. Gelekî spas. Ben de öpüyorum sizi canım. Çok sağ ol teşekkürler. Selam söyle herkese. Heval Meryem derket walla gotê de bane wê bersiv da bane demek derket. Lem'an ûn eynî bajarî ne. He saet û nîv dûrî we ye. Ê we çilo hevdû li ku derê dît te jê pirsî negot. We çilo hevdû dît? He heval Meryem va li vir e wala demek nedît. Heval Meryem ez vî qasî bi te re diaxivim. Ew ciwan demir heye? Ew lem'an e lem'an. Way dibê min ji Meryem re gotiye ma tûzik li ku derê cihê tûzikê şanê min nekiriye. Em û mala lem'an ji wextê em hatine Nisêbînê ve em tev da he te abonê wê jî he ez abonê wê me jî. Ji te re gotiye tûzik ku derê te cihê tûzikê şanê nekiriye heval Meryem. Min got wala heval Meryem naşibihê însaneke wilo çima ecebe cihê tûzikê şanî te nekiriye? Wa pişt wê re jî abonê te ya. Yanî em wek malbatekî ne, em bi hevdû re mezin bûne li Nisêbînê. Belê ev çend sal e ew li Almanya ye. Malbat hemî her yekî li deverekî ye. Diya wê bavê wê jî Ji xwe diya wê nayê gotin yanî însaneke wilo ez bêjim zor li vê dinyayê însaneke wilo weke wê me re peyde bike dayika wê û em pir bi hevdû re mezin bûn. Oxir bê Heqî gelekî gelekî spas mala te ava Xwedê şefa xêrê ji te re bişiyêne dîsa silava li malbata xwe teva bike gelekî gelekî spas ez têm çavê zaroka. Min ê dixweşiyê de malî ava la. Malbateke pir delal bû, pir hêja bû. Niha vêce ku wê behs kir ku heval Meryem ji ber ku abonê te ya. Ew abona te ye jî. Got te şûna cihê tûzikê ez mam ecêb mayim bi Xwedê. Min got heval Meryem ne wilo xuya dike. Got cihê tûzikê şanê min nekir. Ez dixwazim ku tu jê re bêjî. Cihê tûzikê jê re bêjî tu xwe ji bîr nekî ha heval Meryem. Ji Lem'an re bêje. Çimkî Lem'an erê navê Lem'an e ha belkî tu bi Lem'an nas nakî. Ciwan Demir e niha di qenalê de. Qelender Mutfeq Hayırlı geceler gelekî spas şev baş gelek silavên te jî li malbatê bike rûyê we û serkeftinê ji bo we jî ez dixwazim û malî ava ez ji bîr nekin ecibandinê bi xêra xwe û vîdyo jî ji bîr nekin ti carî em li hevdu xwedî nederkevin bi rastî ku em li hevdu xwedî nederkevin kesek li me xwedî naderkevê. Û gerek em em tim alîkariya hevdu bikin. Mêvan Dildar tu gelekî bi xêrhatî tu hîn neraketiye. Gelekî spas ji bona te jî. Sibe lîstê bide me lîsta oqleme ya yoqleme ya ku te kirî. Bi xêra xwe bide min sibe. Me kam me ceza dine kê em nadine kê. Ceza jî destê te de ye aslında. Ece min tu we kilandiya. Erê wella. Serkeftin ji bona karkera. Erê wella ji bona karkera serkeftin. Û xebera te wella şev baş gelekî spas malî ava. Sax bê Ciwan Demir, ez têm çavê te û zaroka tev de gelek silava li hevalê xwe jî bika. Ê tu bi dil rehm bê tê hemû ka efû kê. Ê me em çi bikin nexwe ka em çi bikin em zalimekî ji ku bênin. Em hemû dil bi rehm in. Em yekî zalim bibînin, em kî bibînin? Ya Rabbî ya Îlahî. Ay. Na feqîra me em çi bikin? Ew qenciya xwe dikin tişta ku ji we hat wê kin ya ku nehat nakin. Em çi bikin? Em nikarin tiştekî bi zorê bi kesekî bikin. Herê. Dibêje dibê qencî bi rastî qencî qenciyê dikişênê. Yanî însanê ku çiqa qenciyê ji me re re bike me re eynî wil qasî li wa jî divegerênê. Gelekî spas Qelender. He ew jî guhdar dike. Ê baş e. Mala wî ava rehmet lê bavê. Gelekî spas ji bo wî. Silavê min jî li wî jî hene. Tê me çavê zarok e. Mezin bûne niha zarok maşallah. Pêşiya we tev de vekirî bê mala wisa carî ev e. Divê destekê bidine te ku tu bi ser kevê ji bona alîkariyê. Bi dewancî gelekî spas Şîlen. Malî ava. Rehmet lê be evê te Xwedê ji te razî be. Înşallah wella em jî hêvî dikin em dibên em dibê em bi we yanî gava ku hûn li me xwedî nederkevin em pêş nakevin û ê em jî vê kedê ji xwe ji bona we dikin ji bo pêşeroja va zaroka me ku wisa bere bimênê Ev youtube dimênê weke qurçikekî di mîras ji bona zaroka sibe di sibe hewceya wa wê bi gelenekê me bi xwarinê me bi hemî tiştê me bi axaftina me bi hemî tiştê me wê çê bibê yanî hewceya wa wê çê bibê em jî ji bona wê yekê em vê heziriyê dikin gelekî spas Ciwan Demir Lem'an. Îşallah dengê me herê hevalê me hemî kel me xwedî derkevin. Înternetê her kesî hene karin vîdeoyê me guhdar bikin. Wekî dî jî binêrin hewceyeka wa çêbibe wê lê nêrin jî tiştekî ji war lazim bê wê lê nêrin karin biecibênin û guhdar bikin wî çaxî vîdeo Youtubê de diçine pêş. Wextê ku çûne pêş ew jî wê nêrê, ê dî jî wê nêrê, ê dî jî wê nêrê. Her çiqayekî ku meyzênê vîdeo pêş dikevin bi rastî. Wisa bername pêş dikeve, qenal xurt dibe, saetê wê çêdibin, yanî bi wê nêrînê saet çêdibin, bi ecibandinê eynî şekil de. Ê wela aboneyî hep söyle me yanî em dibêjin û bibine abone jî û biecibênin û li vîdeoya guhdar bikin û wextê ku îmkanê we hebin yanî înternet wextê ku hebê. Ji ber ku îro bawer bikim înternetê her kesî hene yanî em nabêjin însan nemabû ji binî tune bê înternet nekişandibine malê. Înternetê telefona tenê bin ew têrî nake, ew têrî tiştekî jî nake. Ama bêhtir înternetê me lê ne, hemî jî înternetê me lê ne pir rehet e wextê te tune ye veke deyne wir û behsê ne heya xelas bibe, şîrova xwe bike biecibêne û derbas dibe. Ya di hewceya te çêbû ji xwe tê nêrê li bernamê. Yanî em vê dixwazin bi rastî hem abona, hem ecibandin, hem nêrîn ev feyde didê qenalê. Na û na jî piçkî a min ji ber ku bi kurdiyê jî ez dibêjim weke ku Pirsgirêk jî êm bi xwe nizanim belkî ne wilo jî bê ez dibêjim pirsgirêk jî hene. Yanî tu dinêrê rojna jê baş diçê rojna jê ji binî hemû tişt disekine yanî. Ez wisa difikirim. Ê hêvî Xwedê min jî kedek daye bi rastî û ez nexwazim sozek jî daye serî de min soz da. Serî de min soz da, min got ez dest bi vê bernameyê dikim. Ji xwe qet yanî pere mere tişt di mîjiyê min de tune bûn ji binî jî. Min xwest min got yanî em jî kedekî bikin bere mîrasek ji bona zarokê me bimêne. Bi rastî me jî gelek eziyet li vê dinyayê dîtiye. Yanî em tiştkî wisa em dilê xwe rehet bikin. Ji bona xwe em dilê xwe rehet bikin. Erê ecibandin belê belê ecibandin jî ferz e. Belê heval Meryem ecibandin di qenalê didê pêş. Ew qenalê didê pêş. Yanî hevalê te dikê meselen wextê niha tu diecibênî û tu li vîdeo dimeyzênî qenala te pêş dikeve diçê pêş. Yanî însan dibînin bêhtir. Û wextê ku li vîdeoyê te binêrin saetê te çêdibin û ev e feyda wê yanî. Hêviya me jî Xwedê em jî ji hevalê xwe vê ricayê dikin em dibê hûn li qenalê me guhdar bikin bibin abona û hûn biecibênin hûn bibin alîkar bi me re. Hêviya me jî Xwedê yanî ji ber ku min soz daye ez nexwazim ji soza xwe jî vegerim. Ez gelîkina pir aciz dibim yanî ê binêrim Xwedê ku ez pir aciz nebim ez ê bernama xwe berdewam bikim. Wextê ku min hew îdare jî kir ez ê sekinênim yanî ev e çare başqa tiştekî dî. Ne girîng e. Wa. Wele wisa dibêjin Ciwan Demir. Ecibandin ne girîng e ne önemli. Wa. Ê wele tişta ku dibêjin dibê ew ecibandin pir baş e. Ew qenalê dibê pêş dixe. Ruzgarin Bahçesî, Tu hîn nerazayî, tu jî bi xêr hatî cardî. Min digot hûn razihana. Helîma Muhammed Bol saatler abla, çok sağ ol teşekkür ederim. Siz de emanet Allah'ın emaneti olun inşallah. Başarılar hepimiz için canım benim, çok sağ ol teşekkürler. Sen de herhalde arkadaşlara gittin değil mi? Yani biz söyledik bilmiyorum yani yaptınız yapmadınız. İşte bütün arkadaşlar kanalları var. Sen de hep hepsine git onlar da gelecek yani söyledik kaç kere. Bana müsaade. Güle güle canım. Çok sağ ol. Teşekkürler. Allah razı olsun. Başarılar hepimiz için. Meryem arkadaş merhaba ser xêrê bê. Erê wallah. Yok. Qelender mutfak yok. Va Kızlar Bahçesi. Ne biraz isim vardı. Buradayım. He, biraz işim vardı. Buradayım. Û Meryem çok sağ ol. Teşekkürler canım. Gelekî spas. Wext temam bû. Ber şemala Xwedê ava şarza me ke ha xebera wê ya. Wallah Quran min nizanîbû. Ê wallah gelekî spas ji bona we hemûka. Mala we tev de ava serkeftin ji bona we hemûka bê û bimêne di xweşiyê de malî ava. Şev baş heya şevke dî em bi hevdû re 100 carî mala we ava bê Xwedê ji we razî bê şev baş Xwedê rehetiyê bidê we. Zarok Gusluwa tiştarin çêştarin ciya girora. Allah Allah.